Çû Êvar baş temaşevanên hêja, êvara we hemiya bi xêr û xweşî be, her tim şad û bextewer bin, bi hêviya wê yekê me ku her carê em hevdû bibînin di rewşên baş de, di tenduristiyên bilind û baş em bikaribin hevdû bibînin û pêrgî hev bên. Belê. Temaşevanên hêja belkî hûn vê agahiyê jî nizanibe ez dixwazim vê agahiyê bigêm we. Li welatên wek Sûriye, wek Tirkiye, belkî heya deverkê Iraq jî û Îran jî gelek sîstemên înternetê wisa nayên qebûlkirin yekcaran. Lê em hewl didin bi her awayekî ku bikaribin ji hundirê welat tevlîbûnê, beşdarbûnê yanî hazirî û amadeyê jî jê re bikin. Ji ber vê yekê jî programên URL ê ku li ser înternetê yan malikên înternetê ku li dinyayê tişta bi hevdû ve girê didin, ewa ya pir caran qedexeyî ji aliyê rejîma Sûriyê û aliyê rejîma Tirkiyê ve têne xortkirin. Ji ber wê yekê pir caran program li hevdû nayê û hevdû qebûl nake. Lê me hewl da bi rê û rêbazin cuda cuda ku bi rastî em xwe bigihînin her dengekî, her deverekê, her mêvanekî. Belê. Mîvanê me weke me jî anî ziman, mîvanê me Doktor Ferîd Se'dûn e. Ew şexsiya cedelî, ew şexsiya ku me em li ser axivîne, ew şexsiya îro bûye yanî ne nav lê bikim bûye kêşe lê bûye bûyer îro di meydana medyaya civakî û her wiha di nava şara Kurdî de bi taybet jî li Rojavayê Kurdistanê Ferîd Se'dûn bi xwe tê naskirin ku şexsiyeteke cedelî ye, şexsiyeteke îro yanî bi bi hebûn û nebûna siyasetê, bi aliyên siyasetê, bi tiştên heyî li ser meydana civakî û siyasî Ferîd Se'dûn zimanê xwe, tansiyona û wêrekiya xwe bilind kiriye. Li hember vê yekê jî ka em ê bikin mêvan, terxan dikin, tînin ser ekranên we. Em rû bi rû, rû bi rû em li gel vî camêrî em biaxivin ka çi di tûrê wî de heye, di ceba wî de çi heye, başî, nebaşî, reşî, spêyî, bextî, bextewarî, rasteqînî li ku derê. Bera camêr tiştê xwe bibêje bi awayekî vekirî ji ber ku yanê tiştê îro li ser vê medyaya han li ser Rewşen TV mumkîn e bête gotin li deverên din nikaribin yan jî em ew pirs neyên gotin lê îro sînorê rêz û hurmetê wê bi taybet li gel we jî hebe û li gel mamoste Ferîd Se'dûn jî wê hebe lê ji heqê me jî em her pirsekê pirs kin û ji mafê wî camêrî jî pirsên me bersivên me weke ew dibînê bersivê bide lê em jî hewl bidin ku pirsên xwe bi giranî, pirsên we yên vekirî, pirsên veşartî em radestî wî bikin û ew jî bersivê xwe bidin. Mamoste Ferîd Se'dûn ez ê ana bînim ser programê hazir ez texmîn dikim. Hêja êvar baş. Êvar baştir ser çava. Çav sax bin li ser gula bin her bijî. Mamoste rewşa te halê te berî her tiştî hêvîne ku baş bi tenduristiya te derdora te hinekî em bi halê te bipirsin destpêkê fermo. Wey sax be walla elhamdulillah em baş in yanî piçek êş û derdane ê vî miletî gişîne yanî yani nexweşîn li anaka peyda bûne bûne wek weke şewbekê yanî weke grîpekê ketine nav xelkê de. Tiştekî xerîb yanî ev nexweşiyê dil û nexweşiyê dîsk nexweşîn derketine anaka devera me wextê yek dibêjî dîsk min re ya wela mesela îro min çûyî min şebeka dilê xwe danî wek yek ji te re bêjî yanî min wela ez zixmê ketim û min çû ji xwe re qedehek leymûn çêkirî got tişkî pê baş bim. Tiştekî xerîb e. Di devera me de ev nexweşiyana gawlo pir bûne û tu dinarê yanî serê 60% 70 van nexweşiyanê ne. Çi çêbûye em nema yani textor jî matmayî manî yanî çima nisba seretanata li Sûriyê li Cezîrê yanî li devera me serê 67% Sûriyanê a rêjeya herî bilind e di Sûriyê şî de yani ev çima wilo dibe hetanî anaka wek dibêje lêkolin lêkolînê tenduristî li ser çênebûne ji bo gizanibin bi ev nexweşî ji nişkê wilo daket nav millet û Dinare ana me nexweşxana dil û çav li Qamişlê yani rojane pênc qestara hene û derna jê digê hetanî bîsta êgê li ser ihtiyat dimînin. Bes bes sebebê wê ne siyaset be yani. Xwedê yani yek ji ma siyaset ne wa wê feşara anê li ser insan çê yani ev feşareka li ser psikolojiya insan çê dibe. Nefsa wî naya yani bikineke. Belê. Xuyayî yani gelek tişt hene yani gelek sedem hene ketine ser hevdû de hetanî girewşa tenduristî li vê navçeya me gay vê astan. Belê, belê. Doktor wek anaha tu bûye yani tu hewilî bûye problemek yan şexsiyak cedelî wek me nav lê kir nakokdar yani tê xuyakirin hezkiriyên te bi awayekî dinivîsînin nehezkiriyên te bi rengekî cuda dinivîsînin û weke tê xuyakirin ew neynika ku te daniye ber xwe tu hemû rengan hemû rengên rexnê tu qebûl dike. Ez bi hêvî me ku bersivê me jî di vî warî de bin. A di duê nanê te giha te îro berî em derbazî programê bin. İnşallah nanê te xweş bû îro li gorî daxwaza te bû? Na na nan heye nan. Erê bi zehmetî heta mero nan peyda dike. Bes na na nan heye lê te kualitiya wî nan e baş yani nan zor heta tê xwarin yani. Belê. Baş e mamoste ku yani tiştê derbas bûye di vê heftiya bihûrî de bi rastî gelek balkêş bû weke Ferîd Se'dûn meriv dikare yani kesê wisa biaxivin yan şexsiya te tehlîl û lêkolînê li ser bikin ku Ferîd Se'dûn gelek element gelek amûrên xwe yî şexsî û amûrên xwe yî fikrî û ramanî istixdam kirin dikarî vê kêşeya hanî di van deh rojên dawî yan vê heftiya bihorî de bi wêrekî derbaz kiriba. Yek jê meselen suretekî te gelekî balkêş derbazî medyaya civakî bû gelek balkêş bû ew suret jî nizam yani heya çi deverê ku bi rastî bala me hemiya kişand. Ew suret jî ez ê ana bidim ekranê em ê li ser komentar bikin ji bo em bikaribin medxel bim dergeh ji bo programê jî. Belê temaşevanên hêja ev suret Doktor Ferîd Se'dûn bi xwe girtiye çûye firnayekê li wê derê cihê nan e û suretê xwe li gel nan girtiye. Doktor Ferîd Se'dûn yanî xuyayê ne armanca tenê birçîbûnê daye nîşandan lê armancê xwe çi ne em ê ji mamoste Ferîd Se'dûn bipirsin. Kek Ferîd komentar yan jî gotinên te li ser vî suretî em dixwazin ji temaşevanên xwe re bidin nîşandan. Em dixwazin tu rastiya vê meselê bêjî. Yanî nanê te gel û çêroka te hema tenê nan e, tu nan dide pêş kemîrê û tu suretê xwe pêr digire. Fermo çima te suretê xwe li gel gulekê negirt? Te li gel nan girt. Fermo, fermo. Zane nan yani ev suret yani ne mi girtî. Ev sureta ya êg dev davê me êg rexnan me dikin ewana çêkiriye û belav kirin. Yani wek dibêje êg dijî kêşeya nan sekinîn ev sureta li ser Photoshop çêkirine û belav kiribûn û va bine çinanê baş çinanê xweş li cem me heye ev kesa neraz dibe. Yani ev sureta ya Ême ez li Facebookê dît rabûm em ji cem wana raştê me anî li cem xwe belav kir. Fikra wana di wextê gidaxin yanî ez ê aciz bibim yani. Bi kêfa te bû ev suret? Nanê wilo bi dest meketa gelekî baş bû walla. Ê baş e. Li Tirkiyeyê insan li pîrekê ye nanaye. Baş e em bi hev re belkî e belkî nanê Tirka wisa ye. Baş e em bi hev re li vê raporê çend deqeyekê û carek din vedigerim cem doktor. Okay. Roj baş. Bi tometbariya bêrêzî û teşhîr û kêmkirina rûmetiyê. Desteya Aborî û Çandiniyê ya bi ser ve Rêveberiya Xweser ve li dijî Doktor Ferîd Se'dûn doz û dozgeriyê vedike û di rûniştina bihorî ya mehkemeyê de Doktor Ferîd Se'dûn li gel hejmareke xwebexş ji parêzeran derbazî nava hundirê mehkemê dibe û piştre xwediyê gilî jî daweya 100,000 dolarên Amerîkî ji Doktor Ferîd Se'dûn dike. Gelo çi bû? Çi rijiya û çi pijiya? Di nava ewqas xeterî û rewşa Kurdan ya nazik û tenik de, ku tang û topên dewleta Tirkiyê li ber deriyên me ne û rejîma Sûriyê jî weke nêçirvanekî hov û har li hemberî me sekiniye û şerê Apûçiyan li dijî Başûrî Kurdistanê hîna jî li dar e. Di nava van hemî şert û mercên nelihevkirina mala kurdî kurdî û di nava van astengiyên kêşeyên mezin yên Sûrî û di nava doseyên zarokrevandin û zindankirina endamên ENKSê û girtiyên siyasî, rêveberiya xweser diçe û berê miletê me bi ber ve şerekî cuda û bêfayde ve dide û xwe pê mijûl dike. Gelo çima di vê demê de? Ferîd Se'dûn çi ji rêveberiya xweser dixwaze gelo? Gelo çêroka Ferîd Se'dûn nan e yan siyaset û berxwedan e? Rejîma Sûriyê çiqas dûrî van pirsgirêkan e û çiqas haya xwe ji van nakokiyên navxweyî yên Kurdî heye? Gelo çima Doktor Ferîd Se'dûn dixwaze siyasetê di rêya nan û dan û avê re bike? Gelo rast e ew tiştên li ser Doktor Ferîd Se'dûn têne gotin ku piştî deriyên siyasetê li ber Doktor Ferîd Se'dûn hatine girtin, ew derbazî nava civaka birçî û perîşaniyê dibe ta ku ecindeyên xwe yên siyasî pêk bîne û bi ser xîre. Gelo kî li pişta Doktor Ferîd Se'dûn sekinî ye? Ferîd Se'dûn pişta xwe bi kê germ dike? Ev agirê Ferîd Se'dûn dadayî wê tulîk û destê xwe gelo pê neşewitîne? Van pirs û pirsyaran em ê îşev li gel mîvanê xwe Mamoste Doktor Ferîd Se'dûn parve bikin hûn hemî bi xêr hatin. Belê doktor, di demekê de ku dijminê me yê har dewleta Tirkiyê leşkerê xwe anîne ser sînor, di demekê de ku doktor deng heye? Belê. Doktor di demekê de ku rejîma Sûriyê leşkerê xwe hazir û amade dike bi ber ve herêmên Kurdî ve were careke din. Di demekê de ku dewleta Tirkiyê bi tang û topên xwe, bi dronên xwe derbazî nava axa Sûrî dibe û herêmên Kurdî dibe. Di demekê de ku ew kêşeyên siyasî navbera miletê Kurd bi xwe Zehmetiyên mezin em dikişînin. Di wê demê de em rastî kêşeyên wisa nan û dan û av tên. Evaya hinekî ne avantajek e. Yanî sûretekî wisa merû fêm dike ku yanî weda el asa fil ecelê. Weke enê Doktor Ferîd Sehdûn dixwaze wedekî xuliq bike ku ew siyaset, ew weda, ew tiştê ku ew bi kar tîne Yetezamen yani gotinê erebî jî em bêjin ji ber ku mîvanê ereb jî li gel me hene. Yetezamen ma es-siyaset el-qaîme. Ewa ya tu çawa dibînî vê yekê? Fermo. Yani bi rastî ev çîrok ne ne di vê qeyranê de çêbûye. Çîroka nan ji destpêka meha Adarê de ye. Yani di destpêka meha Adarê de ew postaya hat nivîsandin. Û wî çaxê yanî guftugo li ser çêbû. Ew posta wî çaxê dişxwe ji ber çawa bû yanî li ser ragiyandina rêveberiyê gelekî behsa kêşeya nan dibû û pêwîstiyên jiyanê mazot û banzîn û kahrebe û av nemaze av ji xwe av li Hesekê bi carek kir tuneyê yanî ev ya ev pêwîstiyên jiyanê gelekî gengeşe li ser wana çêbû. Di wî wextê de jî. Yani wezîrên rêveberiyê derdiketin digotin em ê rêkê jêr bibînin, em ê carakê jêr bibînin ji bo yani ev kêşeyên hanê çareser bibin û milet nekeve bin kontrola birçîbûnekê de ya têkeve qeyrana hanê de. Di wî çaxê de jî çawa çêbû yani wezîrê aborî û çandiniyê mamoste Selman Barûdê ser ragihandinê got genim li cem me heye têra sê sala dikin. Ev gotina rast e taban yani ew genim hebû têra 5 sala dike ne têra 3 sala tenê dike ji ber di wî çaxê di mûsimê pêrar de 790 000 ton hat kirîn û dewletê 250 000 ton kirî. Yani nêzîkî milyon ton genim li cem me hebû li vê derê ê li cem hikûmetê û ê li cem rêveberiyê. Wexteke kurt têr derbas bû dîsa dubare kir li ser ragihandinê û got genimê me têra du meha dike. Ji du sala sê sala da kev du meha ew genim çû kû de kêrê. Yani ev pirsyara hanê hebû. Bi dû de dîsa gotin çêbû hevseroka desteya çandinê got em neçar in ji ber genim nemayê em ardên garis û ardên ceh em tevlî genim bikin ji bo têra milet bike. Wextê merov dikeve rewşeke wisa de raya milet tê standin. Yani gerek ji milet re bêje ev germê te yani ev nanê tu dixwe serê 10% jê ceh e mesela 7 jê garis e min ê bêçî de tevlê heye ji ber ev nanaya milet dixwe û miletên jê hene hêt nexweşî keyê nexweşî girêdayê bi hûrê merov e ew nexweşiya a nexalê yani ew kesana nikarin nan bixwin Vê ji war bê gotin û ev nanaya wûro êg sukerî pêre ê nexweşiyê dê pêre ne. Yani ji heqê milet dijêr bêje ev nanê tu dixwe çi ye? Gerek dijêr bêje. Yani ev ji nehat gotin. Yani raya wî bê standin. Hêvî nanî bixwe wele tu naxwe. Ev tişta ji nehat gotin. Dûra yani bi rastî weke nerazîbûna ke li cem milet çêbû lê milet çawa bike? Yani milet nikar tiştekî bike. Doz û gotin çêbûn li ser ragihandinê û ser Facebooka û xelkê kir behseke ji xwe re. Di wê qerebalixê de dîsa serokê desteya çandiniyê û aborî derket û got ez ê komîtekê çêkim ji bo li ser kualîtiya ard bisekine ji bisporan yani. Komîtek, grûpek ji bisporan ser kualîtiya ard bisekine. Bi rastî ev gotina wîna yani ez wilo gelekî çawa yani hatin istifzazkirin yani. Çilo tê komîtekê çêk ji bo ser kualîtiya ard bisekin û tu dibêjî ard ez garis û ceh tevlê dikmê de. Te kirî yani te çima her grûpekê çêk komîtekê çêk ji bo kualîtiya ard rabû min jî ser Facebooka xwe danî ew posta jî di barê de ya mehkemê de. القشة التي قصمت ظهر البعير. اره ew posta jî do di barê de ji xwe ser wî postî dawera bûye min daniye nû yani ev gotinaya yekî bi aqil nabêje gotina jê komîtekê çêkim ji bo ser kualîtiya ard bisekine ji ber pîrka min ard tanî û dihêra û dikir genimik nanik derdiket wek zêr bû. Wextê ev camêra yani rêz û hurmetê ji xwe bigire gerek yani ji ber nikarî barkê xwe re gerek istiqala xwe daba. Kekê Ferîd yani wek meqûliyet rasteqînî yani gelek kêşeyên wisa civakî siyasî rewşenbîrî derbas bûne ji vê girantir û yani ew qas nebûne nakokdar ew qas di nava civakê de deng û rengê xwe ve nedane yani ev kêşeya ku te daye pêş a ku nan û nekwalîta wê ya nepaqij û bilindahiya wê yani tezamina wê reng û zemenê wê dema wê hatiye li gel rewşeke siyasî û taybet û eskerî. Loma jî hinekî teqatuat çêdibin di navbera ew posta te daniye û loma jî mehkeme li dijî te hate vekirin. Ya di mehkemeyê de me ev gotinaya got û min ser ragihandinê jî got yani min ser rûda jî ev gotin got. Anaka em li ber êrîşekê ne êrîşeke tundeyê li ser xelkên Rojava çêdibe êrîşeke ji derve de yê welatê me dagirkirin tê çêdibe koçberî tê çêdibe guhertineke demografî tê de çêdibe و çima di eynê wextê de we ev mehkeme hanê vekir me ev pirs kir yani. Ev pirsa me hundirê mehkemê jî kir yani çi qesda we pê yê di rojga gef li me tên xwarin ku wê şereke mezin çêbibe wê êrîşên ser me çêbibin. Em li ber tehdîdekê ne, li ber metirsînekê ne, li ber qirkirinekê ne. Hûn vê mehkemeyê vedikin. Hûn çi jê dixwazin? Hûn dixwazin milet mijûl bikin bi tiştna yani ana ne wextê wênayê ji bo hûn çavîna bigirin ji vê êrîşên Tirkayê li ser me çêdibin, çetên ser Tirka li ser me çêdibin. Rastî mero matmayî dimîne çima di eynê wextê de wextê gava ev gef me Te ev gotin mamoste ji kê re got? Te ji kê re got? Te ji hakim re got yan ji muhamî re yan? Min ana min di mehkemeyê got, ji ber mehkeme îfada xwe. Xelk hazir bûn yani. Xelk hazir bûn negirt. Yani herek karîbû hazir baba beşdar va di wê nade. Û li ser ragihandinê jî min ev gotinaya dubare kir. Çima di vî wextî de? Yani karîbûn ji ber mehkema ewil di duê adarê de bûn, dora hat tecîlkirin va çar meha. Karîbûn mehkê dijî tecîl bikin yani paş bixin. Çima di wextê gef li me hatin xwarin bi vê êrîşên hanê li ser me çêdibin, deriyê vê mehkemê dîsa vekirin û pêzan wextê deriyê vê mehkemê vebe wê iştegalî li ser çêbê wê ragihandin. Tebiat hebe. Axivê yani erê yani gelek dû de hene. Ve êgil pişt sekine nerîna min de yani êgil pişt sekinî û kira kira eynê wextê de mexsed û kina jê hebû gerek ew waya bi xwe bêje. Kî kî ne mamoste tu dikarî bi nav bike? Teyarên, cihetin, eşxasin? Erê em nizanin. Ji ber ana wextê Tehlîla te jêr çi ye? Lêkolîna te jêr çi ye? Êm ez ez dibêjim yanî ê gidanî ye yanî ne xêrê dixwaze yanî ne ne gidanî ji bo ke yanî vê vê çîrokanê çareser bike vê kêşeyanê çareser bike. Ez dibêjim ev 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 mehkeme kir vê wextê hanê de ji bo xelkê mijûl bibin. Zêde tune yanî. Ev ev tiştekî xerab di heqê miletê. Ev ev hinekî berî îtîhamê diçe doktor. Yani mana xwe yani meriv fêm dike ji gotina te axaftina te gelo teyarek di hundirê vê îdarê de heye ku dixwaze nebaşiyê xuliq bike tezamunen li gorî mu'teyatê derdora me û teng û tengasiyên tê li ser sînorên baş Rojavayê Kurdistanê yani tiştên wisa muhakak wisa heye? Ena di çi rêveberiya de be tim rêjeyeke heye yek sedî pênc sedî deh sedî xêrê jê re naxwazin. Ve em jî li vê dekê jî em jî ne istisna ne yanî ev ev rêveberiya hanê jî ekîd hinek tê de hene îxtîraqat hene eşkere ye yanî ekîd ew kesê hanê xêrê jê re naxwazin û xêrê ji milet re jî re naxwazin dixwazin yanî bêhtir yanî ev çîrokê wisa gur bibin tunde bibin bên belavkirin di hundirê civakê de xelkê mijûl bibin ev bêguman kesên hene xerab in kesên hene xêrê ji vî miletî re naxwazin ji Rojavayê Kurdistanê re naxwazin Li ser asteyeke wisa dixebitin yanî ez dibêjim eva tiştekî Belê. belkî normal bijî li hemî dera her Belê. kes li cem me yanî û di rewşeke wilo de gerek nebûba. Doktor posta te, axaftina te di mehkemê de, derbasbûna te di mehkemê de xizmeta kîjan terefî gelo dike? Bi, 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 di nav ev sînaryoyên hene de, niha te jî anî ziman te got derbasbûna mehkemê we dikarî tecîl bikira, paş bixasta ku ev însan jî hinek hene teyarek heye ku ne xêrê ji me re dixwaze yanî lê welek li aliyê din li aliyê te ew yanî bilindahiya zimanê te ew nivîsa te ya bilind wêrekiya te em nav lê bikin ku li hember wê meselê tu sekinî ew gel û xizmeta kê dike belkî ew jî terefek dibîne ku nirîna mamoste Doktor Ferîd Sehdûn ew jî dibe hevalbendê hinek nirînên nîzamê Ew jî heye di wir de. Belkî xwendinên wisa jî tê de peyda dibin. Bina ême yanî ji alîkê ve helwesta min ji rêveberiyê ve xuyane ye yanî bin ême ez çawa lê dinerim ev rêveberî wek tiştekî yani tiştekî dirûrî bû yanî tiştekî pêwîst bû ji Rojava yanî Çawa çê bi DAIŞ hatin vê deke Cebhet Nasra hatin wedî li serê Kaniyê û li başûrê Qamişlê ew gundewarin ketin destê DAIŞê û Cebhet Nasra û Ehrarê Şam şerek li ser çê bû. Yanî devera me nema di bin kontrola terefekî de. Yanî dewlet jê vekişiya bi rastî. Şerek çê bû ew şerê hanê destpêkê de şerekî em karin bê şerekî netewî bû. Yanî şerekî kurdewarî bû. Ew şeraya bû, ev kesana ser me vegerandin û rêveberîk hat avakirin. Ême di nerîna min de ev rêveberiya hanê yanî gerek bi rêk û pêk ba. Ev rêveberiya hanê pêwîst bû ji me re, ji ber em di wê fewda hanê de mabana anaka kî di wê çetel ce mabana. Ji bo em wêna em neketana wê warê fewda de û ca kuştin çêbibû her eşîrek ji xwe re milîsna çêkin û rajin çeka wilo wana. Tiştekî baş bo rêveberî hat avakirin. Ji bo ku ev rêveberî berdewam bike bi rêk û pêk û berdewam bike bi şêweyekî durist û û yani em çawa bêjin rasteqîne yanî divabû ev rêveberî qanûneke jêr hebe, merceyek jêr hebe, xetek jêr hebe yanî sîstemeke jêr hebe ew sîstema hanê li xelkê bi xwedî derkeve, li pêwîstiyên jiyanê bi xwedî derkeve. Em karin bêjin yanî rêyek jêr hebe ew riya bingeheke jêr danîba ew bingehê hanê yanî di pêşerojê de neherifiya. Ji ber ê me em dibînin ke ana ev rêveberî biherife, hilweşe, bikeve, Turk derbas bin, yanî kî wê alternatîva wan a bi yanî wê kî ji bedêla wan a bibe, ya wê Turk derbas bin wek li serê Kaniye û Efrînê bi serê me hat yanî ya wê milîsên çeta derbas bin, ya wê dîsa DAIŞ derbas bin, ya wê rejîm veger. Yanî kî kî vegere devera me em ê têkevin bin darê zulm û zordariyê de yanî. Ev ya me dixwest ge sîstemeke bê danîn ew sîstem bihêle ge ev rêveberiya hanê xidmeta xelkê ge xelk xwe bidin dora wêna. Er lê lê piştî piştî 11 sala hate xuyakirin ku kêşeyên hene derbas bûne li ser destê vê rêvebiriyê hîna jî bilind bûne. Yanî belkî rêvebiriya PKK berî vê çend rojekê çend hefteyekê derbas bû û derket jî yanî ne lê bû xwest lê îtîrafeke resmî kir bi şaşiyên giran ên mezin ji Efrînê de bigir heya aliyê Cezîrê ew jî heye yanî şaşiyên mezin ew çêbûn li ser destê vê rêvebiriyê. Ew şiklê rêvebiriya ana tu tu hinekî dibêje ger ne ji wan ba ma gelo miletê Kurd şeria Kurdî ev şikil ev nemûzec ev statû dixwest ji gelê xwe re. Tu jî yek ji wan in. Ne em em dibêjin em çawa dibêjin yani hat û bû hat û bû yani şerek hat ser Kurda di wî şerê hanê de yani em dime dibêjin destpêket yani xeta Kurdî pêş ket xeta Kurdî serkeftî bû tamam û rêveberîk hat avakirin ew rêveberî dûra ber ber xwe fireh kir yani coğrafya xwe fireh kir giya Reqa û giya Dêra Zorê û giya Tebqa wana nema rêveberî Kurdî bi giştî ye. Yanî taybetmendiyeke wêna çêbûn û rêveberiyeke ji Rojhilatî Feratê re nema rêveberiyeke ji Rojavayê Kurdistanê re. Bes ji bo yani heta li ser vêna jî dîsa jî em em razî bûn ke ev rêveberiya hanê yanî karîba karîba xetek bajota ew xeta hanê tim û tim bi jor de ba. Yanî ne li kumiya li li goncala ne qelibî be. Ana ji war jî bêjê ew jî îtîraf dikin şaşitî hene nikarin bêjin şaşitî tune. Şaşitî hene yanî. Gendelî hin bin fireh dibe û tunde dibe di hundirê rêveberiyê de. Pêwîstiyên jiyanê îro merivê em çi astê de ne yanî jiyaneke lawaz e. Belê. Mamoste ji bo ji bo em ji mijarê jî baş dûr nekevin saet xweş. Li ser kêşeya mehkemê di hundirê mehkemê de te ew gotinê xwe kirin, berevaniya xwe te kir. Lê li dawiyê ku hate xuyakirin ku yanî pereyekî mezin ji te hate xwestin û camêrê li hember te ê ku gilî vekiriye giliyên ji ev giliyekî şexsî bû yan giliyekî girêdayî qediyê doza giştî ye ev 100,000 euro tê ji ku bîne kê alîkariya te bike yan hin kesenê pexşan bikin bi te din alîkariyê bikin yan tê red bike vê meselê mesele kêşe çawa bû hûn gihan ku yan muhawelat hene ku vê dozê bi awayekî ji awayan çareser bikin fermo. Ana bi şêweyekî fermî yek dawa rakiriye di tevga muzakeret el-diade. El-heq el-ame yani rêveberiya xweser e. Desteya aborî û desteya çandiniyê yani bu wizaret. Tamam. Yani yani rêveberiyê wek dibêjin hikûme û dora wizaretê û dora ewîna bi şexsê xwe bi şexsê xwe. Yani bûn bûn sê kes êk dawera kirine. Rêveberî wek hikûmet, wizaret weke beşeke ji vê hikûmetê û ew ya bi şexsê xwe. A wîna merdûd e. A wîna ji ber dibêje yani behsa şeref û namûsê kirî hûn zanin çi tişta pozîtîv tune ye û xwe da nayên dakin bê astî. Yani ev tişta tê tune ye. Mesela şeref û namûsê ev gotinê wisa eyb in yani şerm in. Wî got yani wezîr Barûd xwe got ev gotin li ber mehkemê got. Na ew nehat û mehkemê hazir nebû muhamiyê wî nehat û muhamiyê wî ne hazir bû. Bes di yani di danûstandinê de no te hema wîna bi reşwê kiriye te teşhîr pê kiriye. Qedh û zem û teşhîr. Ma qedh û zem û teşhîr çi ye? Ma ga wextê merov yekî dikin merov qala keramet û şeref û namûsa wî nadikin. Û reşwê yanî ev ya ev ev her sê çargotin jî di poz de tune ne. Yani di poz de ne qala reşwê bûye ne qala namûsê bûye. Ê di di îdiayê de yanî mehamiyê wî na parêzerê na doza hepsê kiriye. Ino divê ev ya bê girtin bê girtin yanî ev yek jê. Çixwe gotiye aqsel uqubat yanî salik doy sê dehe ev a hepsê bixwe. Wa di 200,000 dolar qereqo tewîdî yanî. Ê 100,000 dolar tewîda yekî ji xebera ji yekê re bide. Ana li cem me xwîn xwîn li cem me 4 milyonê Sûrî ne. Min di mehkemê jî got beriya beriya 20 rojekî cîrankî me hat kuştin. Em çûn ser dawê me xwîn 4 milyon da ma. Wextê gava yekî dikujit xwîna wîna erfa îctîmaî li cem me nava eşayira dê 4 milyon. Wextê gava sixêfek xeberekî nexweş bike yekî wê wê çi qende bi tawî dawêna yanî wê nîvê kuştinê bê wê ribik ji kuştinê bê wê qendir kuştinê bê 4 milyon yanî 1000 dolar. 1000 dolar ji ku Baş e yanî qet û zem û teşhîrkirin û xeberdayîn û sixêf ev gotin gel û bi pera tê kirîn û firotin ev gotin yan jî bingeha wê ya tiştekî dî heye. Me got ji min heysul mebde yanî şeref û keramet nayê kirîn û firotin. Keramet nayê kirîn û firotin. Ev jî mişkilan kir heqê wî nadine baş bû yanî gerek dawa pera nekirina. Yani me wextê gava dibêje wala şeref û keramet ketiye meselê te şîr û qet xuzem çêbûye. Ev çîrokaya pera nayê kirîn bi rastî yanî tiştekî gelekî şerm bû eyb bû gi bê qala pera bibe nûka 100,000 dolar bidim muqabilî ew xeberana ji mir dane. Ev ya çilo yani nav nav Kurda de û nav yani civaka Welatî Feradê de de miletekî em miletekî wek dibêje yani hîneke eşarî. Doktor Doktor tiştekî di bala me kişand dema di axaftinê te de derketina te ser medyayê heya ana tu dibêje ew kesê beramber ew kesê gilî kiriye yani te tehaşa yani tu xwe dûr dixîne ji zikra navê Barûdo weke nê tiştek heye tiştekî şexsî ye gelo di navbera te û Silman Barûdo de yan tu naxwazê navê wî tekrar bike li ser zimanê xwe yani semmul eşya bi musemeyatiha camêr ez gelek cara min mutabaate kir tu dibêjî ew kesê li min gilî kiriye ew kesê li hember min ew kesê pere xwestine tu wisa çima tu vê dîplomasiyê bi kar tîne? Camêr dostê min e. Em sala yani em dostê hevdûn yani ne ji niha yani. Ez wila piçekî giran bi xwe dibînim yekî şexsî. Yani şexsiyen ez wîna dost in yani me valê hevdûn im dostê hevdûn in. Ana jî ez wîna dişanê dibîm zî jêrê merheba çawê çîloyî. Tiştek şexsî navbera min û wîna de tune. Gelo gelo ew ê silavê vegerînê tu dibêjî? Niza em niza yani ew li wîna dimîne bes yani çawa ye êm wextê gava me me rexne kir me rexne li wezîr kir ne li şexsî wîna şexsî wîna rêz û hurmet jêr yani gundî wîna ma cîran cîranê hevdûn û gundî hev bi qamişlî em nêzîkî hev em hevdû dibînin li mekteba hizê bû li wan fe em em dostê hevdû ne. Ser mistewa şexsî tiştek navbera min û na tune bilaks em dost in. Doktor Doktor li gorî li gorî hatiye xuyakirin ku ev wezîr girêdayî xeteke siyasiyê partiyekî siyasiyê jî bixwe tu nakokî tu ecinde tu xîlaf di navbera te û partiyê wî de hene gelo tiştekî wisa di xelfiya xwe ya siyasî de? Na na tiştekî lê çênebûye yani bilakis careke ji caran yani ez wek çilo wek pê xêrxwaziyeke di navbera wan hizbekê dî jî rabûm civatek navbera wana çêkir ala esas nêzîkbûneke li hevdû bibe di nedwak wana de li li hewşa hizba wana yani rehmetiyê mamoste Stas Hemîd û mamoste Şêx Aliye ez navbera wan rûniştîm ku sureta bibînin yani Te ew nakokî wilo wana navbera min û wana tune. Bira ez yekî serbixwe me yanî ez çawa ez rexna li heme ehzaba dikim. Li kuşa dikim ji ji ENKS'ê bigir heta PYD'ê derkev û ê wê ortê wê nabê. Yani çiyekî gişaştiye biz nexiran wana dikim yanî. Ne mana wê na dijmin a. Erê bes rexnê rexnê te bera ber ve ew ê neçin murabba el emnî wî alî de bera neçin. Na. Rexne li wana jî dikim mane we ser televîzyona Sûrî dît beriya heftîkê bê min çi anî serê wana yan. Ser televîzyona Sûrî yan. Ne veşartî. Zaten zaten ana camêr ji mer dinivîsînin dibêjin ku birêz Ferîd Se'dûn wek rûnê li ser hemi girara ye ku li hemi dahol û dîlana govenda xwe heye. Te ana te jî anî ziman te ku di navbera mamoste Hemîd û Şêx Alî û li aliyê rêveberiya xweser, li aliyê nîzamê yanî maşallah dibêjin ku hebûn û hudûra Doktor Ferîd li hemi devera heye. Ev sirra vê çi ye? Seyda ez siyasetê bikim yanî û ez dîplomasiyetê bikim anaka çi ji min tê xwestin? Wek wek ez zanim li gor nerîna min e, ji xwe nerîna min e. Ana ême em li çareserkeriyekê digerin ji bo devera me, ji bo navçeya me, ji bo kurdê me li vê devera anê. Ez neçar im ez ji çepê hetanê rastê danûstandina bikim. Ême yanî ez ji berê dibêjim roja ewil dibêjim ji 2011 de ev qeyrana hanê dest pê kir. Şoreşa Sûriyê dest pê kir. Ev şoreşaya yanî em karin bêjin yanî derfeteke zêrîn ji Kurda hat gir diplomasiyet û siyaset yanî ji xwe karbaniyana wê wê tiştên wê destkeftiyên wan ayê mezin hebana şêweyekî destûrî qanûnî ji dest xwe berdan ji dest xwe berdan. Ême em çawa dikin yanî ez ez hîna li wê hela anê digerim li cem nîzam be ez dirim li cem li Hewlêrê be ez dirim li cem Apûçiya be ez dirim yanî hetanî ez ji wa kesê êge doz dikim Dê danûstandin bi Tirkar hebin. Bera danûstandina me yî dîplomasî bi Tirkar hebe, çêtir e gi şerê me bikin û bên erdê me bibin. Yanî gi em bi wan re giyabana rêkeftinekê bi Tirkar e, belkî me karîbû nehişte Efrîn here, Serê Kaniyê here. Yanî yanî danûstandineke, rêkeftineke siyasî di navbera me de ba çêtir bû şer. Em nikarin vî şerê hanê bikin. Dora ez ez eşkere bim ez yekî ne ez serbixwe me hizbî ez ne bi kesekî re me û ez neketim te ehzabat yanî neketim te ehzaba de qonaxekî yanî di xortaniya xwe de di eyamê cama de ez tevlî ehzaba bûme bes ez ana dibêjim meselen ev 12 13 14 15 sal çêbû ez tevlî ehzaba nebûme temam te tefkîra min tefkîra yê kurdekî serbixweyî kurdekî serbixweyî Ez eşkere dibêjim ez venaşêrim, ez karim veşêrim mesela ma ne qenda ehzabana yanî beriya eydê ev ehzabê ana qala wa dikim li Şamê bûn. Li Şamê bûn ma ez karim navê wa bêjim bê kî çûbû û li vê yekê ez dikarim bê kê rûniştibûn. Kî çû eşk tu dikarî bêjî? Ana dev ji wa ber bes ême ez dibêjim xeyo ez dirim Şamê ez rûtê xwe li Şamê dadixim ez bê va ez li Meclisi Şab im va li Qesr im va li filan derê me û ez hatime heq Îme heye ez dara heqê xwe dikim. Ez li kur rûnêm zê dara heqê xwe bikim. Temam. Bi êdir jî wilo ye. Danûstandinê anaka di nav Kurda de çê dibe li vir. Em ez ser astak ez karim bêjim ser astak dualîst dixebitim. Yanî ez dirim cem Rûsa, dirim cem êd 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 yani hewî nava bêjim yanî ez gelkî pir bikim. Yanî ev ev danûstandinê min liqahatê min pir in. Ehzabê me çawa dikin? Yanî mir mir rê ji wan ar vekiriye ki hevdîtinin navdewletî çêbin mir rê vekiriye yanî ez bûme wesît navbera wa û dewletin dewlet duwel uzma yanî û hevdîtinê ji wan li cem malê jî çêbû. Te ji alîkî ji alîkî de ehzabê me çawa dikin ehzabê me bi paş diveger yanî yanî te dinare exbarê wana nûçeyên wana vê hizbê ev hizb dît û vê hizbê ev dawet çêkir û vê hizbê ev eza çêkir û vê hizbê ev sekretêr wilo kir ev civat çêkir vana ew danûstandinê ji bo kurdayetiyê dibin û li heqê kurda bigere ez nabînim li ber çavê xwe. Mişkilak mişkilak heye li cem me anaka em em eşkere bêjin em eşkere bêjin ê bêhtir li ser erdê dixebit ji xwe apûçî ne. Yanî rêveberî û mesedê û qesedê her destê wana de yê qeweta aborî destê wana de her tişt destê wana de yê. Camêran qewetê wan xurt in karin danûstandinê bikin. Ji bilîn wana meselen enekesiya heyê li derve. Baş e tu çima li gorî mesleheta kurdî tu çima tevlî wan nabe li gel hîwaratê wan li gel hundir bi nîzamê re yan bi rûsa re yan tu tevlî bûye haya me ji te tune ye. Di di liqaata de ez tevlê bûme wek yekî serbixwe yanî ez ez tev yani yani karim bêjin derb najê ev dî hevdîtinekî çêbûne ez tevlê bûme ez bar hazir bûme yanî wek yekî serbixwe lê wana qebûl nakin ew qebûl nakin dê dê tevlî wana bibe heta careke yanî min fikirak terh kir me got xeyo meselen ana belkî hûn ne meqbûl bin feredan em ê bêjin. Ku ne meqbûl in li cem em ê bêjin cem Tirka. Îstiqbala wan nakin. Ku ne meqbûl in cem Îraniyan îstiqbala wan nakin. Ême îqtiraha min çi ye? Em ê grûpekî çêkin. Ev grûpa ji kesê serbixwe bin. Çend kes in akademisyan bin, çend kes in zane bin, zimana zane bin, hema kêmanî bi îngilîzî zane bin yanî erebiya wa xweş be. Em ê ji vana çêkin çar, pênc, şeş me bikin weke wacîhe. Û hûn li hûn li pişt wa bin. Hûn dîsa hûn li pişt wan nabin. Qey ji me re bêjin min e hûn ê herin tirka rûnê yek do sê çar şertê me ev in. Pêk hatin hûn ê ji wan bêjin erê pêk nehatin vegerin malê. Yanî ev îxtîrah hemû bû. Ev jî neçû serî. Min ji kijan alî de bijî ha ji rêveberiyê re bijî ya ji ENKS'ê re bi. Wextê mesela ENKS'ê îr di roja îro de em ê bêjin mesela li Qamişlê Rûs bûana rûnanên ya mesela Îranî bûana rûnanên. Ê biz kar me re hemû derê. Ez yekî serbixwe me li derê xem karê me bê derbas ne. Baş e. Bihêlin em vî karî rabin yanî li cem wana Mamoste mana xwe tu tu îro bûye meydan el uqed îro yanî heme ehzab dikarin te ji xwe re bişuxilînin ji li gorî berjewendiyên wan î siyasî yan hizbî Ferîd Sedûn dewletên mezin dibîne weke Rûs, weke Amerîkan, weke Îran, weke Nîzam, weke Tirkiye, wek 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 heme etrafa tu dibîne. Ev kişandina te ya mehkemê dîsa ez ê bêjim balkêş e. Hin xwendin hene dibêjin ku ev hîwar, ev danûstandinên PYD li gel ya jî îdara zatî li gel rejîmê gihayî ber dîwarekî bilind, îro jî nema li hevdû dikin, nîzam, rejîm ji devereke bilind diaxive û tenazulata ji ji îdara zatî dixwaze. Îro kesên wek Ferîd Sedûn dibin qurbaniyên wan nakokiyên hene. Ew zehmetiyên di navbera her du aliya de dibe. Loma jî dema îdara zatî tê te digire û te dikişîne mehkemê, dixwaze tesfiyet hîsabat çêbike yan hin resaîl û mektûba bigê nîzamê. Heya çi deverê tu li gel vê xwendinê ye? Min a ewil te got yanî te ji xwe re dişuxulînin. Na bi kar bîne, ne bişuxulînin, bibore. Bi kar bîne. Em ji erê bi kar bîne, em jî Kurdiyatiyê re. Yanî ana gotibê di ber di ber Kurdan de di ber heqê milet de wana di ber nan de çi bibê xwestin ez ê bikim yanî. Kî bê jî ê bikim. Şkilan divê na tune bera wî çaxî navê me edewat bin jî yanî xem nakim. Madem di ber milet de ye va. Bes ne ji ejendatê hizbî. Ji ejendatê hizbî re ez dev davê min kişa ji kes kir naşixulim. Ev yek jê. A dîtir rejîm çawa dişixule? Ana yanî zanebûnek li cem wana yê zêdî zêdî xeyalê xeyala me ye. Yanî 50 salê wana di deselat in û 50 sala salê sîstem û û desteyên wana yê ewlehî dixebitin. Dezgeh ava kirine. Dezgehên ava kirine yanî ême wek dibêje em xur in. Em nih ketine vî warî de wana ji beriya 50 salê di vî karê hanê dikin yanî. Te ji me xurtir in, ji me zanetir in. Dê dikevin astengîkê de ji me re dibêjin deriyê me vekirî ye ji danûstandinê bi we re. Û em em sîla bêjin. Mesela wextê ku êrîş li ser Baxozê çêbû, Huseyna Şaban derket got deriyê me vekirî ye ji danûstandinê re bi rêveberiyê re. Tê bîra we beriya çar meha wextê Miqdad çû Rûsya dîsa jî got deriyê me vekirî ye ji danûstandinê re. Tê bîra we di 2019 de Welîd El Muelim got, got deriyê me vekirî heta nîj munaqeşa rêveberiyê re jî yanî îdara zatî vana jî. Yanî wextê ge dikevin astengîkê de deriyê xwe vedikin. Wextê ge dinerin îca em di wê astengiyê de ne şert û mercê xwe bilind dikin. Ana ew pê zanin, pê zanin. Bene di wextê serê kaniyê dijmin lo çêbû. 2019 de ma deha de dîsa wî çaxê jî Mazlûm Kobanê wextê ge Mêrîka Trump got ez ê hêzê xwe bikişînim û kişandin. Gazî nîzamê kir. Ser ragihandinê got amade me bi danûstandinê bi Rûsya re û bi rejîmê re û wana û ew îtîfaqa 22 meha deha a 2019 çêbû. Wî çaxî jî bine nîzam dî dikem dastengîkê de ne û em jêr dibêjin ka em ê danûstandinê bikin. Ji xwe re îstiqlal dike, tiştek xwest kir, quwatê xwe şandin pê de kir. Îro îro di roja îro di wexteke Erdogan ev gef li me xwarin, dîsa rêveberî bi giştî ne General Mazlûm tenê giş dibêjin em amade ne bi danûstandinekê. Bi rejîmê re pêr bigihên. Baş li gorî ewqas li gorî ewqas rola te ya karizmeya te rola te ya berçav di di vî mihwerî de di van nîqaşê hanî heyî de di navbera her du aliyan de dîsa em dibînin ev girtina te a mehkemê hinekî tê xuyakirin ku dexit yan jî nameye li ser terefekê. Ev dixwazin hin mektûba bigihên nîzamê. Na ez neyextîne wilo bî. Yanî yani wê çi wê çi nameya bigihînin rejîmê yanî wê çi ji rejîmê re bêjin wela meselen va kesin hene belkî yanî dijî we ne em wa digirin wa eşkence dikin wa tînin dadgeha wilo wana ez dibêjim wê ne wilo be. Na belkî belkî sûret bi rengekî dibe doktor. Belkî dibêjin ku Doktor Ferîd Se'dûn bibûre yan ser vê gotinê ana gelek jî hineka telîq kiriye dibêjin ku Doktor Ferîd Se'dûn terefdarê rejîma Sûriyê ye. Loma jî ev zext li ser dibin hin teref hin teyar hene di hundirê PYD'ê de yan hundirê Îdara Zatî de dixwazin vê muadelê bidin pêş bi taybet di van rojên germ de. Ême min destpêkê digot nerîneke min heye. Ez ne hevalê kesekê me û ez ne hevalê rejîmê me yanî. Ev ev gotinaya deyn alîkî. Nerînek me heye ew ew nerîna me ez dibêjim çareserkirina pirsgirêka Kurdî ginev Şamê re bi nariserî. Yanî em bêjin di roja îro di ana me em bi kîjan dewletê re imze bikin li ser yanî em bêjin deselateke nenavendî li Rohilatî Feratê û bi Şam li ser imze neke nakeve destûr de. Mana wan destûr li Cinêvê datîne. Em dixwazin têkev destûr de. Wê çilo têkev destûr de? Wê têkev destûr de wextê rejîm bê erê. Ana di roja îro de ne rejîm û ne opozîsyon her du jî nabêjin erê li ser çareserkirina pirsgirêka Kurdî di di Sûriyê de. Belê. Ême em li ser vêna em ser vêna dixebitin. Hinek dibêjin yanî gotin gelek derdikeve ez xwe nema jî acizim yanî. Ino wela hevalê rejîmê yê. Teybe ez hevalê rejîmê me çima ez bê paspor im, çima ez nikarim Sûriyê derkevim, çima yanî berra min danî ji cama, çima hetanî anî ew yek kare her ji metar teq teq navê Ferîd Se'dûn lê xwe biner metlûbê mehkema Erhabê ye. Kî ji wan metlûbê mehkema Erhabê? Ez metlûbê mehkema Erhabê me. Ez metlûbê 100 firehî me. Vê ew pê zanin jî yanî. Vê nazanin. Yekî xeşîmî nizane tiştekî şivanekî werî dike ji min ji vî navî biekid wê 5000 bide unsurekê vê bi xêra xwe vî navê sulasî ji min li fîşêxê wê derkeve metlûbê mehkema Erhabê. Û dora ez mehkemê hazir bûm yanî. Belê. Ne hewcî her li çikê jî xir. Li Şamê Şamê ez hazirî mehkema Erhabê bûm û ez metlûb im yanî ez mehkûm im. Axir mehkema me 24 meha 80 bû ji sala çûyî hat tecîlkirin yanî. Ew yek karê ji vên çirokê ve Belê. Kirin cem tune ye. Ez nema berê gej digotin ev Be'sî û ev heya muxbir û emîl û nizanim çawa yî û me dengî wî derxin û me wana ez gelekî aciz dibûm. Min ev tişta nedîtibû. Min zehmet bû. Dora hin bên wey ma ez çima aciz dibim? Ha xeyo êm nerîna min ev e. Çareserkirina pirsgirêka Kurdî di Sûriyê de nakeve destûr de illa hikûmeta li Şamê rûştî qebûl bike. Berê divê ez vê hikûmetê qana bikim yanî ez bim xeyrî min Mebesta te mebesta te hikûmeta Şamê a a halî a aniha yan hikûmeta Şamê ku kesa desthilatdar û hikûmdar li Şamê gerkî be? Seyda bine ji 2011 de wextêk ew civat ez wî çaxê hînakê mamoste bûm li zanîngeha Şamê ez nehatibûm vê derê û xwezka ez nehatama vê derê yani ez wir mabama. Hatin ehzabê Kurdî giş hatin Şamê ez bana rûniştim min got vê derfetê ji dest xwe bernedin. Ji min gotin ku wê rejîm piştî sê me di çar me di bikeve. Min got ez ê bînim bîra we piştî 10 sal di jî nakeve. Ez di nav wa de me û ez li Şamê me û ez zanim bê çî çîrok çawa yî û eleqatê du welî û Amerîkî henekê xwe bo dikin û filan henekê xwe bo dikin. Kuro eleqatê Amerîkîya û êd û êd û êd bi va kesa re hûn çi ne? Hûn avê li destê wan dikin yeqîn nekirin. Va 10 sal tê derbasûn ez war bêya cema 10 sal dijî ava nare ji ber wê çawa çê bibe yani anaka biryara di do 54 ge bê cîbicîkirin mana ew wiha dibêje hikûmet dik neçe ev hikûmet dane Sûrî be madem ki Sûrî ye dîsa nêvî ji vî kesî re ye nêvî jê re ye yani anaka gem li hev jî bikin û hikûmetek nê jî çê bibe 18 meh pê re ne wê bimîne serok yani du sala bimîne serok piştî imzekirina vê vê ittifaqa ev ev hal ge ev hat imzekirina hal hat imzekirin fe hikûmetek nê jî çê bibe Belê. şirîk tê de şirîk şirîk vê hikûmeta hanê de fe baş ji me re em nîvê va şirîka tane bikin û emana bên ji me re imze bikin ser heqê me wela em wî nîvî jî dest xwe berdin. Baş. Baş. Tamam mamoste. Mamoste hîn em di hundirê mehkemê de ne. Gelo tu ji vê mehkemê razî bû ji tiştê hatiye xwestin, tiştê ku parêzerê Silêman Barûdo gotiye. Tu ji netaîca ji xwestekê tu razî bû? Bine Seyda ewelen wextê gava yek şaş bibe em ê bêjin ez şaş bûm ne diriya mehkemeyê re be xwe giş pê razî ne. Wextê gava mehkema qanûnî be yanî mehkema tu jê natirsî yanî cindatê wê mehkemeyê tune be yan zan qadiyê tu here bir destî wîna ew qadî biryara wîna ji qanûna li pêşiya wîna yê ne ji deverek dijêr tê biryar yanî. Eva tiştekî gelekî baş e. Eva min heys û mebde Wextê ke mişkila ke bi di mehkema re hel bibe baş. Em em ne elimî nivîna yani bi rastî em mişkilên xwe em em eşairî hel dikin navbera xwe de di di malbat re dibin ev du pev dikin serê hev du dişkînin sê çar heb kevina bera wan ev hel dikin. Em hîna ne elimî ni mehkema. Yanî kêşeya mehkeme pê derbas bûye heya vê kêlîkê muhamî girtin, dîfa, tu her du teref rûdinin, qadî wekenî tu dixwazê yan jî hin nivîs hene dibêjin ku kekê Ferîd dixwaze şer'iyetekê bide mehkemeyek bilasl ne şer'î yanî. Ne ne ez şer'iyetê didim ya ez nadim, milet didi ya nadim. Ez karim bêjim meselen ez îtîrafê bikim ya pê nakim. Bes çawa yanî ez îtîrafê pê bikim wele pê nekim mehkema heye em jê re dibêjin emir waqe yanî ev mehkeme heye qanûn û wê nayê. Ême tiştê em dixwazin pêk bê eno eqd eqd îctîmaî wa danî ew eqd îctîmaî bê tenfîzkirin. Ême ez vê nadixwazim yanî tiştê di eqd îctîmaî de bê tenfîzkirin wextê gava gi qanûn bê kes jî aciz nabe. Deh sala jî min hukm bikin tiştekî tebîî ye wextê gava destûrek heye li gor wê destûrê li wê qanûnê me ro tê hukm kirin. Ev yek jî yanî adîtir adîtir ê ê mihamiyê me xwebexşin tetewa hatine yanî bê bê pere hatine yanî Enahîta Şêxî Mehmûd Xelo birê Hekem Xelo ya fikra Hesen Esaf ê eşîra Tayî Şêx Hesene Hesen biro Hesen Yusuf biro bavê Mîro ji hizba Wehdê ji hizba Xesmê yanî hizba Xesmê Camêr tetewuan ji Hesekê lê xistiye hatiye vê dekê yanî ji bo ku berevanîkê di ber min dibike Mihamiyê Şemerî Fadl el Xeys ew ya hatiye tetewuan Elwan yanî dor deh mihamiya hatin xwebexş tetewuî wa wa jî wa tewkîl çêkir wa jî yanî Enahîta Şêxî pere ji bêrîka xwe neştin pera jî bidin perê tewkîlê jî wa wa da û gomê dîfayê di ber te dibikin yanî pênc heb hatin hazir bûn ji bo ku vê berevaniya aniyê dikin. Ême ez kêfxweş bûm wextê gava ku yanî millet parêzer xelk bi te re ne eno wella ne çîrokek şexsî ye mane ew nanê anê ez dixwim bavê min dixwe ca min dixwe xaldîka min ka min ev milet giş vî nanê anê dixwe. Baş. Çîrok çîroka nan bû ev çîrokaya Em vegerin nan mamoste. Belê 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 lê wek min got nivîsandin û şaraa Kurdî ji heqê wê ye bizanin min heysiyet li umûr çi ye. Yanî heya me jî nivîsand me got gelo çêroka Ferîd Se'dûn nan e yan siyaset û berxwedan e. Yanî di vir de gelek tişt derbas dibin. Ji ber ku tu rast bi riya nan Tu derbazî mehkemê bû lê ecindat yan jî tebîatên wê mehkemê hene heya aniha jî berdewam in. Baş e tê wan peran gelo ji ku bîne? Kê alîkariya te bike yan tê red bike yan efû derkeve yan çawa be? Tu dibêjê netaîc di pêşerojê de wê çawa bin? Yan te têxin hepsê Xwedê neke yanî. Erê ne ez vê nadibêjim. Wextê gava ge bi qanûn û destûrê bikin tiştekî wana mir dernakeve. Yani di heqê kesekî şaş nebûm û post di nava dibareyê de ye û ji ê Qadîr min got post bixwî ê wekîlê niyabe ê mudeî min got post bixwî. Ek me min daniye heval wezîr Barûdo bi îhtîram yani min daniye Seyid el Wezîr yani ew tiştê bêrêzî tê tune ye yani gimero ser bê hukm kirin. Wextê gava qanûn bê tetbîqkirin û eqd îctîmaî bê tetbîqkirin tiştekî wana mir dernakev yani bila dica ez yê dawê le rakim yani ev ya ye. A di dua me derew nekirî yani nanê wana nan nayê xwarin û ew dibêjin ne ez dibêjim ew dibêjin ya taban ê mihamî sûretê nan xwe ranîbûn bi sed heb mehkemê hazir bû gişa goya xwe welat nanay nayê xwe heta ma ê qedî ne wî nanî dixwe me yani ya ê yani ê xelk giş wî nanî dixwin. Te wextêk nîzamî bi û bi şêweyeke fermî bi û destûrî qanûnî bi ji xwe her tiştek Kekê Ferîd Kekê Ferîd em em dilekî din ji muadelê bînin yani ji bo em nîqaşa wê jî bikin. Îro yanî bi dehan bi dehan bi sedan muteqelîn kesê girtî hene di hepsên îdara zatî de û kesê siyasetmedar hatine girtin, zarok têne revandin, ev grûpên wisa çetedar ê ku xelkê direvînin, ciwanên şoreşger wek mînakeke berz û mezin. Yanê me nedîtiye ku dengê te ewqas wisa bilind bû weke vê kêşeya han, weke kêşeya ku te nan daye pêş. Wek tê xuyakirin ku Ferîd Sehdûn dixwaze rîsalekê yan dixwaze tiştekî peyda bike di vê hala hanî heyî de û kirasekî ji kirasê wek nan li xwe bike û derbasî nava şar'ê bibe û bîne bîra me ku Ezê Bo Ezîzî li Tûnisê hebû Xwedê rehma xwe lê bike ku li gelek devera nan dibe sebeba gelek tiştan. Ev jî tu çi jê re dibêjî fermo? Ne ne rast e, ne rast e. Ji ber ê ê girtî hizbê wana newerîbûn daniya nav midanî. Ez ê karnay ve navê wan ji te re bêjim. Yani hevalê me hatin girtin Ehmed Sofî û Berzan û û Sebrî wana hevalê wan dananîn û midanî min got ev kesana tên tên berdan yani. Bêmafî Fuad. Û Şemdîn Nebî zanibê ji bo Fuad em çi geriyan û li çi negeriyan yani. Ev gotina ne rast e. Wextê yek tê yek tê girtin zulm lê bûbê ez datînim ez bê tirs datînim. Yani min daniyê û wextê derketine ez çûme pîrozbehiya wan min kirî min ji vir lê xistî ez çûme Tirvespiyê û ez çûme Endîwerê min pêşwaziya wan kirî û ez çûme hetanî Mezrê. Ji Endîwerê burditir jî ev kesek ji hevzê derketine Ez çûme me pîrozbehiya wana kirî ev kesana neke bes li ser Facebooka xwe danê yanî piştî hatine berdan me fêm kir û beriya berdanê wextê girtina wana jî wa li Facebookan vegerin me ne doz kiriyê ne carekê û di musûretê wa daxistine yanî hizbê wa wilo dananîn hevalê wa wilo dananîn wek min danî yanî ev Ê baş e mamoste tu nabêjî çima gelek doz bi sedan doz hatine vekirin ji zarok revandinê meselen gelek dî û bavê kurdan çûne ber mehkemeyê gilî kirine lê dawiyê tiştek bi der neketiye. Çima ev doza te yî han hema sêqorek li ser nan wek çawa agirek bi malekê kevê yanî tu dibêjî çi? Seyda li ser zaroka jî ji Xalid Ceber bipirsin berpirsyarê berpirsyarê ofîsa zaroka. Bê min çend nav jê rê kirine û çend heb berdan in. Ji va zarokê ge hatine birin ê ge temenê wana kêmî 18 û Xalid Ceber wa berpirsyarê Yani yani tu tekîd tu tekîd dikê wan biribû tu dibêjê min berda dîfa kiriye. Wa wa biribûn wa biribûn berdan berdan wa biribûn û mektebê çû îstîlam kir. Hûn karin ana telîfonê Xalid Ceber bikin li Hesekê hûn jêr bêjin bê Doktor Ferîd çend nav ji te rê kirine Ev zarokê ki te te çû ew anî çû ji mekteba Qesedê li li Hesekê îstîlam kirin û anî teslîmî ehlê wan kirin. Çend salî bûn diktor ewana bibûre? Eşter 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 mese meselekê bêjim tiştekî xerîb e gelkî xerîb e. Fermo. Zarokek zarokek hatibû birin ji cem zanîngeha Rojava li Qamişlê li vê dekê temenî biçûk bû dor 12 sala bû yanî sefa şeşa bû 12 13 salî bû tiştekî wilo bû. Staz Xalid mir ştexilî got va me ev zaroka va min stîlam kir û min çû anî min ji nava derxist û va min anî cem xwe mektebê lê lawik nizane yanî bes dibêjî mala min li cem li cem zanîngeha Rojavayê ka doktor bine bê dê bavîna kesk bê vana stîlam bik. Ez du roja li mala wa geriyame li mala wana geriyame bes ji bo bên lawikê xwe stîlam bikin û û û bibin. Yani mafkarê min eva ye. Ne karê. Kê ev kesê gi anaka lomaj min dikin ya wala dev davêjê min. Bera ji min re bêjin bê zarokek tenê vegerandine. Hema eqel Ferîd Sadûn di riya mamoste Xalid Ceber keza zarok min vegerand. Belê Bere kerem bikin î. Doktor em em mutarrin yani الوجه الاخر tebenî bikin ji bo hedîs gengeşe pê xurt bibe bibûre. Nivîsek ji me re hatiye mamoste dibêjin ku mamoste Ferîd Sedûn gotiye ku erê ez besî bûm û ez şanaz im pê û û Ferîd Sedûn posta te navê te sûretê te li ber û te wisa nivîsandiye. Evaya em nizam avantajek e yan. Te te bi awayekî wisa ters nivîsandî yan te bersiva wan xorta dayiye evayê jî yekcar mixabin dibe yanî belge yan jî tiştekî nexweş dide nîşandan. Ev ji bo em vê kêşeyê derbas bikin mamoste şariha kurdî 11 sal in bi rastî mesela xiyanetê derbas kiriye. Îro doza kurdî kêşeya kurdî di hundirê Sûrî de di navbera hebûn û nebûna vî miletî de ye. Zehmetkêşayek mezin miletê kurd daye ber xwe. Dema em ji yekî re dibêjin tu xayîn û tu emîlî û tu girîdayî û tu yanî gelê kurd bi rastî divê em silavê nedin hevdu wê demê. Fermo. Ma ma mişkilak li cem we heye wextê ez behsî bim yanî. Ana ez ez behsîkî baş ez behsîkî Na na mamoste em em dixwazin bi rastî tu rastiya meselê bêjê lo ne ku bibe ters yani gotin mutenaqid be fermo. Na na ez te rastî dibêjim. Fermo. Hizba Baas hizbek Sûrî ye, hizbek Sûrî ye. Du milyon û nîv endamên wêna hebûn. Ji wan du milyon û nîva belkî 100,000 Kurd tê de hebû yanî. Belkî zêdetir jî, belkî nîv milyon Kurd jî tê de hebû. Tamam. Ne li ser Ferîd Sadûn sekinî, çîrok Ferîd Sadûn behsî bû ne behsî be. Bes ala Feredûn û Ferîd Sadûn ne behsî ye. Okey, bi rixme ji te tişkî bêjim beriya di vê di vê çîroka mehkemeyê de Gulîstan Beşîr Resûl ji Dêrikê ye. Ez wê nam pevr li cama bû. Em hevalê hevdûn hetanî roja îro jî rêz û hurmet jê re ez wêna gelek heval me re hebûn yanî narîn em ê vêkin pevr em Emerê Koçer û Sebrî Resûl û Xalid Husên û û welat û yanî em em gelek bûn em ê cîle hevdû bûn li me li cama pevr dixwend bes wêna danî li ser li ser rûpela xwe daniye eno ez û Ferîd em pev re bûn em sala yekê di pev re bûn hetanî me cama xelas kir em çûn dîrasat awana îla axirî. Dibêje wextê ki me cama xelas kir Ferîd ê yekemîn derket li ser defa cama yanî ez ê ewil bûm li ser cama. Ê êk ewil derdikeve te dît cayza Basil pera didinê dê ev yek jî û a dîtir min hejêr derdikeve ji bo her li derve dîrasat waliya bixwîne. Tamam. Dibêje em çûn ke em perî ne perî ne nedanê din gotin tu ne ji me yî. Perî wî xwar ev yek jê çû. A dîtir wextê gava ki bû min wî çaxê fedan ji min hem ewraqê xwe jî çêkirin ji bo ke em herin ê ewal derdikeve hat şandin min ha derve yanî tu her ewraqê xwe çê weşta dewletekê bi hedî dît te bişîn yanî Sûrî marûf ewalê ser camiata wat şandin min hal derve dixwendin. Em piştî me çêkir gotê her qeweta edûya amîle bîne. Min jî min got ez ê fenekê li wan bikim bi îtîbar çênabe ez ê fenekê li wan ez hatim Qamişlê min got ez ê pera bidim ez ê pelikekî wilo bihesilînim yanî. Me mihewelatê xwe kirin bi mir bi mir nezabitî. Wextekê me bir em çûn teban ev hevala xwişka min Gulîstan ser rûpela xwe de. Wextekê em çûn Şamê ez ê pelika teslîmî wana bikim gotin ka qeweta edûya hizb min got wela peyda nebû mir nezabitî. Ew ew gotina ki ji mir got hînakê digot êm di raşt ew rat avêt nav çayê min got bilon û şireb meyiton. Her wa şilbik û ava wana vex û bavê jiyanê. Ev şehedebûna xwişka Gulîstan em tev re bûn û dora dîsa ji wextê çûm diblom dîsa zê ewel derkim giş ji mir li meqsefa cama dîsa Belê, belê, belê. Erê çawa çê dibe? Yani ana feradan em ê bêjin ez behsî min. Ez bi şekilkî tehekkumî li ser xelkê de dibêjim destpêkê min ji te re got yani ev çîroka li cem me ewila wê ez aciz bûm yekî min got ez behsî tu nizam tu amîl tevanê ez aciz dibim. Dûra min got ana çima ez aciz dibim ma ew dibêje tu behsî û tu amîl î. Ma gelo ez jî ji xwe re wilo dibêjim wala nabêjim. Rayê raya min wala raya wî nayê fem ev çik tecawuz kir. Ki hinek datînin wek ana van roja te dît Cemal Hemê daniye û vîdeo ser min çêkirin wilo wana min jî min bi şêweyekî tehekkumî min jêr da danî tu ustazê me yî tu ji me zanatir î tu mielimê me yî ez ê te tobe bikim Mixabin mixabin. Mişkilê ez behsî bim yanî û xeyo ez behsî û ez ê li ber destê te tobe bikim. Doktor bibûre dema min ev yanî pirs kir min jî bi xwe nedixwest ez pirs kim lê îlhah gelek dinivîsînin loma min jî got ez ê radestî te bikim bibûre bi xwe ez divê Bera bera tu mişkil li cem min tune ye ez behsî me êgî tiştekî wîna li cem me hebe ez udu amil im ez udu qiyada fera muhafazet el Hesekê me ez demake di udu qiyada Qutriyê bûm temam. Êk tiştekî wîna Tamam. hey bera pê bikin. Baş doktor em na na em naxwazin te aciz bibe. Bibûre ez şexsî naxwazim te aciz bikim ji ber ku em di hîwarê de ne, em di nîqaşê de ne. Ez Spas dikim. aciz nabim. Hurrin diraya xwe dixurin Belê, yani belê, dibêjin belê, çi belê. dibêjin bera bêjin bera mişkile cem tune ye. Doktor doktor hêja te anî ziman te got dema xwe de ez li Şamê bûm û hereka Kurdî hate cem e Şamê. Min ji wan re got ku hûn bikaribin danûstandinê li gel nîzamê bikin. Pirsek hatiye ji dostekî dibêje ku mamoste Ferîd Se'dûn di wê demê de li gel Xazî Kenan rûniştiye û ew jî wê demê berpirsê emnê siyasî bû. Gelo dikare ji me re bêje çi di navbera wî û Xazî Kenan de çêbû û te kesên bi nav te dawetî wê civînê kiribûn tiştekî wisa hebû tune bû çi ji wan tişta bi derket fermo yani tenê pirseke wek di hundirê dîrokê de. 2011 de. Belkî. Ma Gazi Kenan kengî hat kuştin? Ê na na ne sal nexistiye bes lê wisa nivîsandine. Tiştekî wisa hebû yan nebû? Hala Fara dike tiştekî wallah min çavê xwe ji ew zilamaya nedîtî min ser televîzyona dîtî. Aha. Bes ew zilamaya ew zilamaya te dît piştî wextê gava ku em ji Bêrûdê kişiyan Erê. û mehkema Herîrî çêbû hat kuştin yani di 2011 de û tune bû. 2011 de İbrahim Şear bû ma ew. Aha. Û berî wê te nedîtibû? Na wallah ma ew nedîtibû. Ma ew dîtiba min ê bigota ma ew dît. Tamam spas ne. Ji ber ku mamoste me jî xwest min got Doktor Ferîd Se'dûn fêrî ecwayê mehkemê bûye îro em jî wek mehkemayekê ji re çê bikin. Bibore yanê gava tiştê Mamoste te tu sax bê tu sax bê tu sax bê kek Doktor di hundir şandeyan da ew şandên ku te pê re çûye gelo te seredana Îranê Tehranê kiriye di hundir wifûdan da çê Kurdî be çê Sûrî be yan bi tenê tiştekî wisa? Zanîş der bêjim çûnhatnê çûnhatnê Îranê çawa ne? Îran her sê çar meha wefdekî dibe. Wefdekî dibe ew wefdaya navîna yani wila di nav kiriye dikin wefdek lil ittila. Bi kê rûdinê ew wefdaya? Bêhtirî wêna yani bi cîgirê serok rûdinê, serokê Îranê. Bi Elî Ekber Wîlayetî rûdinên, bi ruesayê camiata rûdinên, wana digerînin. Em ji war gom gom bibin Mehabadê û bibin Senê û bibin wilo ji bo ez binan bê wedayê Kurda çawayê. Belê. Fe ev ev wufûdana ne ez tenê çûm yani me ma Doktor Ferzend jî çû yani Ya tê bêja Doktor Ferzend. Aha. Doktor Ferzend Doktor Ferzend Ali hevalê min me em qevr xwe û Emîdê Kurya ada li Heseke yani em em ne bi tena xwe gelek gelek wufûd dirin û tên û hevdîtin çê dibin li ser pisteweyatên bilind yani wextê didirin Tehranê te nabin cem eskerekî rûnanînin te dibin li Qesr Cumhurî te dibin cem misteşarê Xamineyî te dibin cem berpirsyarê mezin yani ê herî mezin Ê pa ê sef ewel yani. paye bilind belê. Kî bûn ewana ê tu pê rûniştî mamoste? Em Ne ez te dibêjim bil'adê bi Elî Ekber Wîlayetî beriya her kesî ev tê pêşiya me ro yani vaya. Tamam û cîgirê serok û misteşarê Xamineyî wana û dora ca dora saziyên wana tên yani ruesayê camiat, ruesayê dewarê mezin û li wana yani ê sefa ewil. Belê. Mamoste pirseke din em dikin, dibêjin ku mamoste Doktor Ferîd Se'dûn wê gotibe di civînekê de yan nivîsek xwe de çawa nizam wê gotibe ku Îraniya ji me re gotî ji te re gotibe ku dema çi peyman di navbera Enekesê û Mesedê de were îmzekirin yan Qesedê de were îmzekirin dawiya wê wê yanê rêveberiya PKK li Sûriyê rewşa wa ê cuda be. Yani ê wê gotibin heya ez gotinê jî bêjim علاقة الأستاذ فريد سعدون بالنظام وسفره ضمن الوفود إلى دمشق وقال أحد الإيرانيين له في حال تم الاتفاق بين المجلس وقسد سأسحب قريلان وسأضعه في القامشلي عذرا لهذه الكلمات يعني راستقينا في قوتنيتشية. Di wê baweriyê de bin Îran qebûl nake ey îtîfaq navbera meclisê û navbera rêveberiyê. Îran qebûl nake. Û tiştê dest wana derdikeve beîd e nev gotinê yani wela esheb fulan û eltan wilo wana. Îran qebûl nake îtîfaqek navbera ENKSê. Û rêveberiyê dişêbe. Ji dawî de vêna bawer bikin û ji roja ewil de ev gotin ji min hat gotin, gotin yanî em em nahêtin ev ev îtîfaqiya li ser û çênabû hat got got çênabû. Te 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 ev lewhe neqiland Qesedê û meclîsê mamoste? Na ez eşkere dibêjim, mana va anaka eşter dibêjim. Yani tiştê tu ji min re dibêjê, tiştê tiştê tu ji min re dibêjê heme seretayî ne. Yani tiştê naveroka wê rûniştinê, wê gotinê, evana haya wa ilmê wan ji vê yekê heye gelo loma jî dema dema em neqdê dikin em dibêjin Kurd nagên hevdu yekrêziya mala Kurdî çênabe, mana xwe hin lîstikvan hene li derveyî muadelê ew şeva bi şev û roja kar dikin ku mala Kurdî yekrêziya Kurdî nebe. Mana xwe ev heye. Bine seyda êk yeqîn dike ku wê rêveberî wana kesê li hevdu bên mana tu qesir nezer pêr heyî yanî zêdî pozê xwe nabîne zêdî serê bêvla xwe nabîne ji ber ku meclis û rêveberî li hevdu bê mana wê na te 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 wek çawa ji te iqlîm bi kurdî vê dekê ava kir te wê kî bixeyidin wê tirk bixeyidin Wê Îranî bixeydin, wê Iraqî bixeydin, wê rejîm bixeyde. Ev ji bilî ji ka bê çi dewletê dijî wê wê bixeydin. Te ev çîroka ya çîroka li hevhatina rêveberiyê û ENKS'ê nare serî ille gi dewletek mezin bike. Yanî ganeka gi Emerîkî bikin em ê bêjin wê here serî. Emerîkî xwe bidin ber bê ez ê parastina vê navçeyê bikim werin li hevdu werin wê yek deng kir zê pêr serê wan hakim wê here serî. Ji bilî wilo, ji bilî wilo çi qendî, çi qendî nêta her du aliya hebin hevdu bikin, nikarin xwe ji dixotatê Tirka û Îraniya xilas bikin yanî nikarin ji bin bin vî barî derkevin. Bi talî nare serî. Mamoste evaya hinekî melumat tê de hene yan tehlîl ji aliyê cenabê te de? Na na ez te dibêjim yanî ji min re hatiye gotin em qebûl nakin li hevdû bikin û înteha li amir yanî. Baş. Doktor Ferîd Se'dûn eleqa te li bi Başûrê Kurdistanê re çawa ye? Em dibînin tu seredana wê derê dike, alem xelk sûretê xwe bi berpirsiyar re digire. Em dibînin Ferîd Se'dûn diçe li gel çîçeka û şênkayê û beravê û ereba ji xwe re dajo. Ev sûretin berevajî ne. Em Rastiya vê jî dixwazin ji te bibîsin, fermo. Ez belkî salê di sê cara ez dirim Kurdistanê yanî her 4-5 meha ez dirim Kurdistanê gelek kêfa min ji Kurdistanê tê. Û ez dirim giz dirim jî ez dirim çiyê. Ez dirim bi rojana li çiya dibîn. Waqen de çiyayê ez geriya min ji çiyayê ji sînorê Îranê hetanî sînorê Endî werê elwa çiyaya geriya min. Wilo kêfa min çiyê tê wilo yek Yekî wilo mero gemero derwa çiya mero Baş bes bes tu bi teyareyê diçî ne wisa yan bi erebê? Na walla ez peya dirim. Ez peya dirim. Di sêmal kar ez dirim. Tu di ji balafirgeha Şamê tu neçûyê Hewlêrê? Na pasporam tune ma ez karim birim. Tu aha tu nikare. Ê baş e bi tu çawa dinirxîne yanî ev tiştê îro li Rojavayê Kurdistanê dibe ev nakokiyên Kurdî Kurdî û ev şerê ku îro Apoçiya îlan kiriye li Başûrê Kurdistanê yanî gihayî şer gihayî xwînê û lêdan û kuştinê jî mixabin ew aniha gotina te kirî ew terma te aniye ziman ew axaftina te kirî ku dijminin hene nahêlin mala Kurdî yekrêziya Kurdî çê bibe li Rojava her wiha wê nehêlibin li gel Başûr û li gel Bakur jî tiştekî wisa peyda bibe. Tu yanî vê kêşeyê tu çawa dinirxînê wek mirovekî akademisyoner, wek mirovekî têgihiştî şerê dibe îro li Başûrê Kurdistanê yanî wek enê şerê Iraqê û şerê Cêşê Şe'bî û û Heşdê Şe'bî û nizam van ne bes e yanî ji aliyê Kurda de jî giraniyek mezin çêdibe zehmetî ye. Tu çi dibêjî li ser vê yekê? Bine wek xal û bendên sereke hene, tiştek baweriyan bi wan hatî. Yanî Kurdistanek hatiye avakirin dewlet e. Û ev dewleta hanê yanî ew em bêjin şebîh dewle hatiye pênasîneke pey destûrê Iraqî de. Ta gerek eva bê parastin. Yanî gerek Kurdistan bê parastin û ti nakokî û xerabî tê çênebin ji ber yanî derfeta giş Kurdar vebûye ev qorziya hanê ev piçka erdê hanê bi dest me ketî yanî bi dest Kurda ketî qezam yanî ev bûye bûye wek dewleteke divê parastina êna. A diwan nakokiyên nakokiyên çê dibin anaka. Tirk êrîş dikin bi hiceta PKK di wan çiyayê hanê de. Lê di wê baweriyê de bin yanî wê Tirk êrîşî hemû devera bikin madem dinarin kê Kurda cênigê xwe tê dîtî. Yanî eşkere Silêman Demîrîn got ku li Fîqa bijî ez ê herim li wê dekê xera bikim. Ev a a didwa. A sisiya yanî rêveberîk jî li vê dekê hatiye avakirin wek min destpêkê digot gerek ew rêveberî bê parastin kesên xerab û kesên yanî êgê xwediyê gendelî ne di navê na de ew kesana jî bên bidûrxistin ji bo ev yanî ev navçeya hanê ev rêveberiya hanê karibe berdewam bike. Xelasa Kurda di pîdekê de ye, yekîtiya wana de ye. A çara a çarayekî herî baweriya min pê tê taybetmendiyekî her perçakî heye. Yani her perçak taybetmendiyeke wêna heye gerek li gor taybetmendiya xwe karê xwe bike û têkiliyên wîna yê stratejî perçê derhebe xem nake. Lê Başûrê Kurdistanê federaliyek ava kiriye, rêz û îhtîram ji wana re ez destwerdanê di kar û barê wana de nakim. Rêveberîk li vê dekê çêbûyî êk alîkariyê pêr bike baş e, alîkariyê pêr neke destwerdaneke ne ji bakur û ne ji başûr û ne ji rojhilat tê de nebe yanî. Yani xelkê devera me rêveberiya xwe bikin. Yani yani ji ber dengin derdikevin weke mesela mînak berî vê bi çend mehekê Qesedê di gotinek xwe de got ku gava şerê di navbera gerîla û pêşmerge de çê bibe em ê sînor derbas bikin û em ê herin şer bikin. Yani ev nakokiyê nan. Gotinaya li ser ragihandinê derket. Ev gotinaya li ser ragihandinê derket. Nas kirin ketin şaşetîkê de. Bi dû de bi dû de yekser gotin yanî evaya nerîneke şexsî bû ne nerîna Qesedê ye. Qesedê nikare sînor derbas bike. Qesedê li vê dekê cêşikin dibin yanî em ça bêjin hevalbendên Emrîkiyan e. Nikarin li vê dekê rê bigirin û rajin tank û topê xwe berê xwe bidin herin başûr şerê pêşmerga bikin. Yanî sînorekî navdewletî derbas dikin, ne şixulê zaroka ya ve ya. Heta ki bêjin jî wê qesedê rajê cêşa xwe û her li başûr şer bike. Belê. Baş e. Wek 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 mirovekî lêkolîner, naqid, siyasetmedar ji heme aliyan ve xwe westandî têra xwe. Tu têkildariya te li gel PKK û Rêvebiriya wan bi giştî li Rojavayê Kurdistanê teqîma te ya merifî a hişmendî tu çawa dibînê? Ji ber ku berî vê jî wek me anî ziman rêvebiriya pkk Murat Qereylan, birêz Murat Qereylan anî ziman ku me gelek şaşî kirin ku ev term û nîşan û al û tiştê me yî sûretên ku têne hildan li Rojavayê Kurdistanê şaşiyek mezin bû bera hilnedin. Gelo lêvegerek heye, halak neqdî di hundirê van de çêdibe yan jî evana tenê ji bo bixwazin zirûfa ji xwe re bi kar bînin. Xwendina te ya bi giştî wek meşrû, wek feşela heyî te dî Efrîn çû, Serêkanî çû, Girê Spî çû. Ev meşrûa han xwendina te jê re çi ye? Gelo di warê hijmendî û siyasî û fikrî de? Fermo. Bine ana min got her perçeyek taybetmendiyeke wêna heye. Yanî Kurdê Sûrî bera sûret û alên Kurdê Sûrî hildin. Yanî sûretê şehîdê xwe hildin. Yanî bera Mînak mînak sûretê Meşûq el Xeznewî. Mîsa yan alan el Kurdî. Yaxî erê elmum kesê kesê Sûrî bin. Kesê qezan Kurdê Sûrî bin. Belê. Kesên Kurdê Sûrî bin. Êmê bi nerîna min ba yanî min destpêkê ji te got min ê elema Sûrî û elemeke taybet ji Kurdê Sûrî çi her du wek a Kurdistanê bi çûna elema Iraqê û elema Kurdistanê tê bilindkirin li vir jî min ê elema Sûrî û elemeke min ê çêkir bi alik ji Kurdê Sûrî min ê çêkir em ê li tenişta yê biçikan Ma ne camê re çêkirin. Çi çêkirin? Alek ji bo Kurdê Sûrî ew alên hene hemû yê Kurdê Sûrî ne ma çi ne? Na yaxê wana yê PYDê ne wana. Ma PYDê kî? PYD partiyekî Sûrî ye mamoste. Seyda em nabêjin alê partiya em dibêjin alak alik ji Kurdê Sûrî rê yanî ew alaya temsîla ENKSê bike temsîla eşîra bike temsîla PYDê bike temsîla Belê belê a meselen meselen mînak a vê alê binir ji kerema xwe. Eva ya ala PYDê a zer û sor û kesk û ala Sûrî û Beşar el Esed e. Eva ya ev al yanî daxwaz ger ev ev al hebû. Lê di bin vê alê de Efrîn çû, di bin vê alê de deverên dî çû fermo. Seyda çûn wele neçûn ez ne ser vê nadaxivim. Ez dibêjim ev taybetmendiya wêna gerek di hemû tiştî de be. Belê. Sureta de be, di alê de be, em perçakin di roja îro de di Sûrî de ne keskî dawa înfîsalê nekiriye, mana wêna rojeke ji rojan federaliyet jî çêbibe, ne bes la merkezî, federaliyet jî çêbibe elema Sûrî bê bilind kirin. Tamam. Fe çima anaka em em ji niha de yanî bi îtîbar em Kurdê Sûrî ne, wek Iraqê em ê ala Sûrî jî hildin û ala Kurdê Sûrî, Kurdê Sûrî ne ehzabê Kurdê Sûrî, ala Kurdê Sûrî ew alik çêbibe giştî ser mutefiq bin, bêjin xeyo ev alet bi taybet ji Kurdê Sûrî re ye em ê wêna li tenişta ala Sûrî bilind bikin. Ême ez wê fikra hanê re me eno her perçeyek pêşîkê karê xwe saz bike, hawîrdora xwe paqij bike, bigihê heqê xwe di destûrê dewleta xwe de dûra stratejiyên yani ser astak stratejî rokê ji rojan dewletek ji vana zeîf bû. Em ê bêjin mesela ana Sûrî zeîf bû. Kurdistana Sûrî tevlî Kurdistana Iraqê bibe wî çaxî kes nikare ji me re bêna. Ana di roja îro de em nikarin. Em nikarin. Fe çima em ê xwe têkin wê şaştiya anê de yani ji ber ana ew ji me re dibê mana we dî bi ser televîzyona Sûrî min çi kir. Dibêjin hûn înfîsalên dixwazin vî perçî jêkin tevlî berzaniya bikin. An ji ana dilo dibêje. Ji wekin vê hicetê ne. Erdogan êrîşî me dike dibê hûn PKK in hûn ne Kurdê Sûrî in ê min xew zatin şerê PKK. Hicetan dikin destê dijmina de. Hema bihênin em nigê me erd bigirin dora hûn çawa dikin bikin. Belê. Baş e mamoste eleqa te têkildariyên te li gel Rûsa di çi astê de ne? Tu çûbû Himêmîmê di dema xwe de ji ber Rûs ji yekî camîrekî wek te çi dixwaze yan te ji wan çi xwest? Ew hinekî te dî Rûsya amilekî esasî ye ku di tertîbatên pêşerojê de di hundirê Sûriyê de tu li gel wan tu çi diaxivî dema tu çû ana jî ger tu seredana wan bike tê çi bêjê? Ew ji te re bêjin keko mala Kurda şewitî agir bi mala wan ketiye. Ji me re muhîm e ku nîzam vegere. Tu wek mamoste Ferîd Sehdûn tu razî yî hêza nîzamê vegere deverên Kurdî ana bi hal û şiklê xwe yê heyî û radestî nîzamê bibe wek Rûs dixwaze meselen? Mînak fermo. Ka em ê ji dawî pê bên. Ser televîzyona Sûrî, ser televîzyona Sûrî min çi got? Min got ez ê bor bêm tu mişkile tune hûn dibêjin kesin înfîsalîn û qesedê çete ne û irhabî ne û nizanim çawa ne û dagîrkirin û erd û milk û emlakê ereba ji wastandin. Tamam xeyo ez ji bedela qesedê ve îro em ê îlana hel qesedê bikin. Qesedê nema. Ev eskeran 100,000 esker me ji war got tivingê xwe deynin û herin malê. Gelo hûn karin wek cêşa Sûrî hûn bên ji Tabqa û Reqa û Dêra Zorê heta Endî werê hûn karin parastina wê na bikin? Ku hûn karibin parastina wê bikin, kerem bikin. Va me qesedê da alî werin kerem bikin bistînin. Nikarin bên mamoste. Em ban wa jî kin nikarin bên. Ku ew pê zanin roja gê eskerê xwe ji Homsê û ji Hema û sînorê Idlibê û dera rake û bîne vê derê wir ji dest wî here. Ji roja roj di vir şer nekirî. Ji roja roj di rahişt eskerê xwe bir wir. Ê baş ew çi dixwaze mana xwe ew çi ew çi dixwaze ji Kurda? Dixwaze ku Kurd jê re bibin ajan û karkir û. Dixwazin Kurd her tiştê wîna bikin û şer jî di ber de bikin. Vê dixwaze waye. Şer bikin Ma keskî ji wan vir hatiye kuştin bavê min o. Ma eskerê wan vir hatin û kuştin. Em tên kuştin ma me. Em şehîd dikevin. Me fêm kir hetanê roja îro me me 20,000 şehîd danîne. Ma çima wê 20,000 wê ji wan here bera ji me here. Belê. Jêr parastina vê navçeyê bikin û me jêr halê hazir me li ber dayê me bide. Doktor li gorî li gorî li gorî van şertên heyî li meydanê zextên dibin zorên dibin li meydanê tu dibêjê ku qesed wê herêmên Kurdî yan herêmên ber destê wê radestî rejîmê bike di rojên pêşerojê de li gorî xwendina te? Ya ez ji te ji te re wilo zelal bikim. Anaka te em ê bêjin tu hûn li gund in. Gundek heye ew gundaya muxtarik tê de yê. Ew muxtaraya xityar bû, zeîf bû, gundiya erdê gund xwe tehr kir. Hergê perçak ji erd giyayê de û te êtê te perçê xwe bir û te darê zeytûna û te darê xoxa û mişmişa û genim û cih te tê danî û te xweş kir û te parast û çend zarokê te hene hîmayeta wê nadikin. Temam. Roke ji rojan ew muxtara lawkî hîna hat ya qewetik kir çêbû bê bê ka vî erdî tê bidê dê di dînê te de tê bidê dê. Tinadê bê. Qesedê jî ev qende kar kirî û ev qende xebat û ev qende şehîd û ev qende berxwedan ji rojeke ji rojan wê ji war bê kerem bikin bibin eqil vênan qebûl nakin. Em çi qendî bêjin ana ka wekî dibêjin wala Ferî Seedûn hevalê rejîmê ye û emîl û muxbir nizanim çawa xelk jî dibêjin Qesedê hevalê rejîmê ye û pêv girêdayî nizanim çawa heval nizanim kê wana ye. Bes Qesedê ji xwe re navçeyek ava kiriyê bi wê hesaniya mejiyê xelkê de yê wala ber di wer rajê de bê yekî din jî vêna nake wê çilo bide nabe lê wek dîsa jî ez bêjim mê iqtiraha me teman Yani yani te te anî ziman yani tu li hin derya digere ku navê xwe lê bibe munawera ku navê xwe lê bibe mumkînat derîn vebin ku halê kurdî rewşa kurda di vî halî de bimîne lê sîwanek statuyeke cuda ji re ji ber ku Tirkiye aniha siyaseta kişmelêk hatiye ber derî mamoste ku dibêje gava nîzam derbazî nava me nebe em ê demekê derbaz bin bi tang û topê xwe dronên xwe li kurda didin yan li herêmê kurdî didin û mînak jî hene li ber çavê me fermo. Erê erê ez ê mînaka ji te re bînim û heta bên jî wextê ku bixwaz bistîne wê bistîne. Ma gelo gelo qesedê di Cerablus de hebû ma ne rejîm tê de bû li bungê wan xist û jê stand. Ma li Idlibê hebû li bungê wan xist û jê derxistin û birin. Ma ma li Babê li Ezazê ma ne ma ne rejîm tê de bû li bungê wan xist û ji wana stand. Ne gi rejîm bê Erdogan nasîne. Ev çîrokaya li gor ejendat û mesalihê duwelî çêdibe bavê min we yanî. Ne gi wele rejîm di Qamişlê de yî Erdogan lê naxe. Eslen wê Erdogan Qamişlê bistîne yanî. Wê çima nestîne? Kî wê li pêşiya wî nabisekine yanî? Kî kare wî vegerîne? Ême em dibêjin ji bo ev xerabî çênebe, ji bo ev xerabî çênebe. Wextê gava gi em karîbana bine nerîna me ji bo ji te re zelal bikin. Me karîba bi rejîmê re. Em bigihên rêkeftineke, rêkeftineke ortayî. Yanî di navbera me û wîna de wek em ser televîzyona wîna jî got xeyo em ê gavkê balî te vin, tu gavkê balî me. Em ê li nîvê masê bigihên hev du. Nêvî ji me, nêvî ji te. Ne heqê kurda winda bibe û ne heqê şehîdê me winda bibe û tu dewletê heqê dewletê ji winda be. Em ê li nîvê masê bigihên hev du. Ev wê îtîfaq navbera me diçêbe bi wî çaxî wê ala dewletê jî bê bilindkirin û wê heqê me jî misoger be zilm li keskî nayê. Hûn vêna qebûl bikin kerem bikin û vêna qebûl nekin ji xwe wê şer çêbibe. Ê baş e ger nîzam Xwedê neke Doktor ger nîzam di vê qelsiya han de eskerê xwe tune ne cêş Ebû Şehata tune ye ku biçe berevaniya yan hîraseta kaniyê petrolê bike yan sînor bike yan deverê dî bike ev leşkerê hanî 10 sal in 11 sal in di şer û ceng û lêdan û kuştinê de nema dikarê berevaniya hebûna xwe bike ev nîzam yanî ev fortê vê nîzamê ev ev înfwana vê nîzamê li ser çi tê ev axaftinê wê bilind ev ji çi tê yan çima nîzam tenazulata gel û tu dibêjê naqedimîne. Ne piştgiriya wî na heye. Piştgirî li li navçeyên wî na piştgiriya wî nayê dewletî heye ma dikare şerê wî na bike ma. Li cihê ku ew tê de li cihê ku ew tê de piştgirîk wî na heye piştgirîk nav dewletî heye. Fena ke ma tim tê bîra we yanî ê hêzên opozisyonê giyan giyan melaba Ebasiyîn û tenazulat nekirin tenazulat nekirin ji ber zanîbû bê kî li pişta wî nayê. Ême hetanî roja îro em nizanin kî li pişta me yê. Em dibê Lolo, hema em xwe bigihînin rêkeftinekê, sibê gi Biden wek Trump li serê me kir, em ber niga nerin yanî. Baş. Em dixwazin em lezê lê bikin, îtîfaqek siyasî çêbibe, bê imzekirin, ji bo ku sibê Emrîkiya raşt xwe û derketin jî kes me qir nekir li vê de, kes me îbade neke, cînosayda ji me re çê nekir li vê de. Belê, belê. Mamoste, li gorî çavkaniyên derbazî medya civakî dibin, dibêjin ku Hêzên Îranî derbazî Nubul û Zehra bûn, ew her du navçeyên Şîa li bakurê Helebê û Tirk jî ji aliyekê de dronên xwe yanî gelek caran jî topebaran dike. Gelo ev sînaryo tu çawa dixwînê jê re? Yanî nîzam ji aliyekî ve dextê li Kurda dike, Îran derbazî van du navçeyan dibe, Tirk jî bombebaraniya xwe nasekinîne. Evaya metirsî heya ku derê heye? Bine ewel şî Nubul û Zehra bere destê wan de ye. Du bajarên Erê dixwazin gava Tirkiyê bombebaran kir ew herêm Til Rifet û Hirêtan û derdora wê ku zerar bi wan her du gundan nebe, her du navçeyan. Yani her du navçe wek sit zê nebe, eynî wisa ji xwe re dijmêrin. Her du nahiye navçe bi xwe şîe ne. Her du navçe şîe ne û kesek nêzîkî wana nebûye. Yani. Di destpêkê di wexteke Efrîn di destê Qesedê de bû wî çaxî navbera Efrînê û wana vekirî bû. Wextê tê hatin dorpêçkirin ji aliyê opozisyonê ve Kurda alîkarî wana ne hişk ji birçîna dimirin. Tamam. Ji roja roj de wana tê de ne û derneketin berê wek destpêşxeriyekê hebû ki bên guhertin. Yani guhertineke demografî çêdibe. Yani xelkê Nibûl û Zehra derkevin û kesê Sîna dişûna wana ka muqabilî wêna wana bibin deverên bêhtir Elewî Şîa tê de ne. Yani wilo wek guhertineke Şîa bi Sîna çêbibe neçû serî ew ya. Ana di roja îro de bine tiştekî gelekî muhim heye em çavê xwe jê digirin. Ma yani wextê gava ge Erdogan dibêjî zê mantiqa amîne ava para bene. Mantiqa amîne ava bike yani 30 kîlometrî Kurda jê derxe û xelkê xwe bîne têkê de. Teyib nemane wa di Cerablus de ye. Cerablus gerek mantiqa amîne jê re bê û çi wîna bîne Menbicê Menbic dûrî dûrî sînorê wîna ye. 30 kîlometrî dûrî sînorê wê çima bê Menbicê? Menbic ne tê de ye. Te fêm kir. Yani ev ya razîbûnek navbera wî û va dewleta de heye. Firotinek navbera wî nav van nav dewletên êk destwerdanek wana vir de Belê, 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 belê. Xelkê li cem xwe bine bala xelkê li cem wîna sine li bavê min. Li avînê têkê vî sînorî de. Ew sine ê kune, ew sine ê Dareyane, ê Ğûtane, ê Dûmane, ê Humsêne, ê ew kesana divê venegerin cêgê berê lê bûn. Divê rêjeya wana. Dibe dibe kembereke parastinê ji bo Tirkiyê her wiha Kurda jî davêje ji wê herêmê. Her her bijî ji te re, her bijî ji te re. Çîrokek ji me meztir heye, em bes di xwe difikirin, di Kurda difikirin. Dewletê mezin zanin bê çi dikin ji 50 salê bê re. Baş. Ême di fikra me de êrî ser Belê. çê dibe hema ji bo me Belê. tenê, ne ji bo me tenê, bavê min o. Belê. Mamoste Tiştin navbera Mamoste dewleta de. 300 hezar Kurdê me yê Kurdaxê Efrînê îro li Şehbayê û li Helebê û li derdora Helebê îro di metirsiyeke gelek mezin de ne. Tirkiye dema dronên xwe yan jî topebaranên xwe bi aliyê wan de dide. Yanî rojane bi sedan mal û malbatî xwe li deverên din ba didin û diçin û dibêjin Em ê bazdanê bikin, em ê birevin, rewş nema ew rewş. Yanî ku ew herêma tê de rojekê ji rojan ku hêviyek hebe vegerin Kurdaxê jî ew jî namîne. Di vir de tiştê pêwîst çi ne gego? Tiştê acil, tiştê bi lez gerek îcraî û îhtîrazî hebin mirov çi bike? Bine Seyda, wextê gul li serê Efrînê hat dîsa jî em wilo diaxivîn û dîsa jî danûstandinên minî ser asten bilind hebûn. Wê Efrîn bikev ji 2017 de. û kesên hene ez karim navê we ji bar bêjim yani êg êg li Almanya beşdarî va civata bûn yani û li derve li Ewropa ji 2017 de Efrîn di bazara de bû. Me gelekî hewl da ke Efrîn nekeve û me gelekî hewl da ke em karibin rêveberiyê qana bikin wê Efrîn here ji ber Erdogan dixwaze li baskê Kurda xe. Ew baska şikenan Kurd gişkenandin di Sûriyê de. Bi a me nebû. Bi a me nebû. Me got bera ya te şer kir şer bigî dawî bik şerê îsabata û şerê kolana nikar derbasî Efrînê bibe ke eskerê wî nabên kuştin bajarê Efrînê qezanê yanî nikar derbasî paytexta navçeya Efrînê bibe wextê gava ke eskerê nabên fe bikin herb şewara yanî ew jî nekirin derketin me got ku gon derkevin nehêlin millet derkevin ji bo ge qirkirina Kurda di Efrînê de çênebe ew jî nekirin tiştê Çi tiştê me danî ser masê nehat qebûlkirin dawiya Efrînê ev bû. Di roja îro de xelkê Kurdên ganeka li Şehba ne 400 500 hezar Kurd li Şehbayê dev Şehba berdin ya wê vegerin Efrînê hew zêdî vê vê bijarê li pêşa wan hatine. Gê Şehba lebitîn û êrîşek ser Şehba çêbû û Kurd ji wê de ke belawela bûn Efrîn çû bû wek liwa Iskenderonê 500 sal dijî nikar vegerînin. Ew çû awaya û evaya di muxetetê wan de ye. Veya Kurd dê Efrînê. Ku hûn bi ame bikin vegerin mala xwe û bi tu dera dinerin. Yanî her malbatek veger mala xwe yek di do jê bên kuştin bi rê de çêtir e ku malbat giş qir bibe û îbade bibin û rê û rêwanî ji wan re tune bê. Ev ya yek jê. Ana çi metlûb e ana ka? Ê me tim şîara inqaz ma yumkin inqazû hildida. Yanî xeyo Efrîn çû lê nehêlin serê kaniye here neçû serî got ame. Serê kanî çû ana em dibêjin nehêlin Kobanê û Qamişlê û Dêrikê here. Yanî. Belê, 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 belê. Ê mamoste yanî yanî ne ji heqê wî însanî ew ê hatiye qirkirin ana tu jî dibê mû bi zimanê te hat gil û gazinê xwe te kirin hewldanên xwe te kirin ku yanî ji aliyê te de spasî ji bo aliyê te de ji te re jî ku herêmeke wek Efrînê stratejî neçê çû qir bû milet derket ne ji heqê vî Efrînî ye rojekê ji rojan jî derbazî eynî mehkema te bibe û heqê xwe bixwaze ev jî heye. Belê. Erê ma wê wê Efrînî ême yanî bi rastî tiştek dest min derketa min ê li ser astak navdewletî avaya biherikanda yanî. Fekerek ev ya ne çîrokek ne çîrokek eşxasa ya va çîroka miletekî ya va ya avaya ev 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 wek dibêjî yanî Çi qediya miletekî yê? Ne şixulê zaroka ya. Malî ava. Tanê roja îro. Doktor. Tanê roja îro xelk ser razayî ne. Bi tena xwe tena xwe ew fikira gim terah kirinî da Efrîn bo gişa dît piştî ke Efrîn hat dagirkirin yanî û xelkê wê nehatin Şehba. Me çend heb dan dora xwe, me çend melyon civande, me çend hezar 3000 betanî me kirî, me derman bi kimyona kirî, me şand wê bi tena xwe. Belê, belê. Doktor di pirsê di pirsê me mane ku di dostek di nivîsînê dibêje ku Doktor Ferîd Sedûn berê xwediyê meşrûekê bû, ronak nav hatibû lêkirin. Meşrûa wî ya siyasî giha ku derê, ew ya gel û paşguh bûye yan hîna jî li dar e, ew dixwaze di pêşerojê de vê meşrûa xwe ya siyasî bide pêş. Pişta xwe bi çi germ dike? Fermo. Min e belkî belkî min nikarîbû ez gavna bavêjim di vê meşruayê ronak de. Yanê meşruakî tenwîrî û min nivîsandibû li ser rûpelê yanî nehwa nehda tenwîrî yê kurdî ye. Yanî em esre tenwîr kurd tê derbas nebûn yanî gerek em anakan em em karibin wî meşruayê ava bikin. Lê min neda alî. Yanî erê em ser razayne em ser razan û nakotî gelek çêbûn û zan çawa çêbûn. Lê êgê bi me re kar dikirin hetanî roja îro, hetanî roja îro li qata li Ewropa kine. Roja ge Macron bû reîs mêştî ge herin namakê pîrozbahiyê bidin Macron. Mêjvedekê şand çûn bi dest dan dan serokatiya Fransa. Em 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 wî karê hîna kê bikin. Wî karê bes bê bê nav û deng, bê qerebalix, bê wilo û meşrû el hel. Ew meşrû el hel ê ronak me ji wed'ê Kurdî Sûrî re danîbû. Hetanî ana kes karim bêjim li diwelê Ewropî û li Emerîka û li diwelê îqlîmî giş hatî belavkirin. Her firsa ji me re çêdibe em radî nû meşrû em bê çend Radestî wan dikin. Meşrûkê mezin tê em radestî wan dikin xeyo meşrû'na lil hel ev e hanî. Hûn Baş e. em em çend kesên akademî ne em çend kesên rewşenbîr Malî ava. Doktor bi werin ser kuleke din. Eleqa te, danûstandinên te, têkildariyê te li gel enekesê. Çawa tu dibînî di pêşa rojê de te heme alî anha me anî ziman û rexneyên te li heme aliya hebûn. Li ser ene kesê jî em ê bi dawî bikin û ji ber pirsa dawî ez ê li te bikim û xatirê xwe bixwazim. Fermo. Tu û ene kesê Ferîd Sedûn ji ber ku me dît li ser medya civakî di van rojên dawî de ne tenê yanî kişandina te di hundirê mehkemê de hebû, her wiha cemhûrekî mezin ji aliyê ENKS'ê de jî rexnen giran li te kiribûn. Weke çawa nerazîbûneke gişteyî ji aliyê wan de li te jî heye. Gelo tu ji wan razî yî, hew ji te razî ne yan siyaset dihêlê careke din tu vegere mala xwe yan jî îla îla hudn el wetan wek çawa nîzamê Sûrî lê dike nav. Fermo. Min ez ji te re bêjim êg parêzerên dihatin berevaniyê ber min bikin apûçî bûn. Ne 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 kesê bûn. El xerîb fil amr yanî ê parêzerên dihatin xwebexş bo berevaniyê ber min bikin apûçî bûn û ji Hizba Wehdê û ereb bûn. Ereb bûn. Temam. Û file jî di nav wana de bûn. Mesîhî jî hebûn. Ene kesê di nav wana tune bûn. Ene kesê min ji gişar got. Min got bena sibê mehkema min e. Êk bixwaze bê piştgiriya min bike manewî taban ma hûn nikan tiştekî ji min re bikin hûn ti têra naj divinga manewî êk bixwaze piştgiriya min bike vera bê piştgiriya min bike. Ne bes piştgirî nekirin ne bes piştgirî nekirin şer kirin şer kirin rewşenbîr û nivîskarên ge me got êgê mesela rewşenbîr û nivîskarê dost û heval in yanê nêzîk bikin. Ji bilî taban cê cê rêzgirtinê mamoste Birayîm Yûsif ustazê me yê û Elbaqî Huseyînî û gelek gelek ez naxwazim nava bêjim piştgirî ke heta beyaneke pê derxistin. Lê ê vê dekê Îtîhad Kutab Kurdistan Sûriya cîgirê serokê wêna postek derxist got tiştekî tebîî ye wê yek yanî bê xwestin mehkemê. Yani nih îca edalatê xwe me'rifî û qanûnî îstimal dike eno tiştekî tebîî yek her mehkemê û dawakî wera bûyî û eyî muwatin kar ji xwe dawakî mehkemê de rake yani ji bedela bêjin wela yekî nivîskar yekî mesela rewşenbîreke tê mehkemekirin ji bo nanê millet yani piştgiriya wî nabike eksî eksî na belavo jî wê nasekinî. Belê. Çawa çê dibê li vê dekê yani Ne bes ana ana gerek ez spasiya Apûçiya bikim. Bi rastî ez spasiya Hererekê bikim. Hererekê piştgiran piştgiriya min kir. Yanî Hererekê endamê xwe gişandin û civat ji bo min çêkirin û anaka jî dixebitin yanî gê teweqiya bidin hevdû yanî. Fe bera xwe bidê Apûçî piştgiriya min dikin. Ne ne ene kesî. Tiştekî xerîb e di vê dekê de ne. Ez gerek ez mehsûb bim li ser Wallah tu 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 keko tu nanê wan dixwe ma nanê germ tu dixwe na. Ana kesê bine ana kesê ez ez tewsîfan tim jê rê ça ye ana kesê wek fîlekî razayî ye ana kesê wek eyamê İmparatoriya Osmanî الرجل المريض yani ana kesê mihtacî îlacê mihtacî îlacê neyê îlackirin manaka fîlek nexweş be Baş e tu çi ji wan dixwaze? Me rexne bi dawî kirin. Xwestekê te ji wan çi ne? Ev di vê rewşê de ne, ev di vê. Sehle sehle Ana kese berê min ji wan ar got min got xwe bikin otostrad. Ana hûn zikakek teng in. Xwe bikin otostrad. Vekin rê vekin çi şexsiyatê welatparêz bin bere bên tevlî wê nabin we. Çima derî li xwe kilît kiriye we girtiye. Vekin çi kesek heye bi dixwaze ku karekî xebateke bike taleba xwe jar biqedimîn bê kerem bike wer wer derbas bi mana tu hatî tu kar bike wer kar bike wana çi kesek êke meselen ê ê ê di valî canê wana de keseke bi spor xwe dîşade û ziman deynin ne wala eleqat xaricîye tê her yekî xitiyarî li ser darbesê tê îna bike mesûl eleqat xaricîye yê wala yekî bi îngilîzî nizan tê tê bike eleqat xaricîye Yaxê wayê de doktorê qanûn hene, qanûn duwelî a doktor Hemed Hesen, a doktor Fadil Hemed yek xericê Almanya, yek xericê Fransayê bi zimana zanin. Wa bik mesûlê lijne li qanûnê beran li Cinêv rûnên û dawa heqê te destûr dibikin. Awa doktor wa Şewqî Mihemed ey wa Bessam Osman ey wa doktorat iqtisad bana wa bikin mesûlê lijna iqtisadî. Hene tirtirê zilama hene. Çima tu xelkê qebûl nake? Ê ma ê ma belê belê yani ma ne bin çengê te de jî li wir hene te kesê ku ne pispor û ne tişt û hukimdariya te li wir derê dikin mamoste ew jî heye ya ne belê belê pirsgirêk bi gişteyî ye dema yani qezda me qezda me ku hala kurdî bi gişteyî wisa nexweş e fermo. Erê mane êm em çima rexna li li rêveberiyê dikin nefsa rexneyê bes ta te pirsane kesê ji min. Belê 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 belê. Rêveberî ana ne min wezîrê çandiyê gilî kirî ne wezîrê çandînê doktorat zîraat pêr tune ye wezîrê çandînê bekalore ticarat pêre ye. Wê çira wezîrê zîraat? Wezîrê telîm el alî wezîrê telîm el alî dê deh doktor şadê doktorat bin destî wî nade ne. Kar min navê wa bêjim ê gana ka buar kar dikin. Îcazê pê re yî. Ew çilo yanî wezîr telîm el alî îcazê ya bi Sûriyê de bine çi qendî Sûrî dewleteke istibdadî bû li wana wezîr telîm el alî tim istazek camiî dibirin. Baş. Eyb fedî dikirin. Ji xwe fedî dikirin yekî bînin ne istaz jî. Belê mamoste kekê Ferîd çû? Na ez neçûm kareba min qut bû. Heya dengê betê? Belê rewşa yanî rewşa miletê me ev li Rojavayê Kurdistanê wisa ye ji gil û gazinê ku mamoste Ferîd Sedûn dike û çend carekê ku kehrebe qut dibe camêr dadikeve nan bi dest xwe dike qêrîna xwe ji bo nan dike ji bo siyasetê dike ji bo her tiştekî dike Lê evaya rewş mixabin di vê astê de ye. Mamoste deng heye? Deng tê me ez dara me bes heta hinek şewq çêbe heta me here ji xwe mûmekê pêxin şem'akê Belê belê tu karê pêxîne ez ê pirsa herî dawî li te bikim mamoste. Pirsek hatiye nivîsandin mamoste pirsa dawî dibê elbarîhe wa ala sedrî sefhetîke. لقد رفعت من سوية النقاش والمطلب وقمت بتحويل المسار من قضية الخبز إلى قضية سياسية كبيرة وشائكة، ولقد كتبت ما يلي: سؤال لابد من الإجابة عليه بمنطق وبرهان، من يمثل إرادة الشعب الكردي في سوريا؟ وهل كل من تحدث باسم الشعب الكردي يمثله فعلا وشرعا؟ وهل فوض الشعب الكردي أي طرف أو جهة أو حزب أو شخص ليمثله؟ وهذا يعتبر تحد في ظل قرقرة السلاح ومن كل اللاعبين. Tiştekî wisa hatê nivîsandin. Yani ne te tenê dengê xwe li hember nan û nepaqijkirina nan û nekwalîta wê ya baş te kir, te her wiha li hember siyasetmedara û ecindên siyasî jî te dengê xwe rakirî, îro tu li hember rewşenbîriya kurdî jî hinekî tu rexnê xwe dinivîsînî û tu dike. Armanca te a dawî, gotina te ya dawî ez ê bibîsim fermo mamoste. Seyda bine hetanî roja îro kes nikare ew ew nikarin bêjin em temsîla miletê Kurd dikin. Tu hez bike tu ne temsîla miletê Kurd dike, tu temsîla cumhurê hizba xwe dike. Û tu û tu here tu bi navê Kurda biaxive, divabû di sindoqa de xelkê dengê xwe dabe te ji te re gotibe tu temsîla min dike. Yanî anaka miletê Kurd li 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 Rojava sê çar nerînê wî hene, sê çar helwestên wî hene. Hene hene bi PYD'ê re û hene bi ENKS'ê re û hene bi Pêşverû ve û hene bi ew ê ku navê xwe kirine xeta Sisiya û hene kesên ê ê musteqil ê wek me yanî û eşair anaka ji ehzaba xurttir bûne. Eşair anaka xurttir bûn tu dinaribê çawa eşair ana xwe dû ser hev dû axa ji xwe re datînin û şêxa ji xwe re datînin. Kî ji vana temsîla miletê Kurd dike? PYD? Na wala PYD temsîla miletê Kurd nake. ENKS? Na wala temsîla miletê Kurd nake. Temsîla cumhurê xwe dike. PYD jî temsîla cumhurê xwe dike. Ana ev eşîrê gi dest pê kirine dinare doh doh pêrê hanê li Kurdistanê çend eşîra xwe da hevdu û axê xwe ji nivir ji Ewropa anîn û û ew ew mubayaa kirin. Li vê dekê dinare bê çend eşîra kon vegirtin û mubayaa şêx û axê xwe kirin. Em vedigerin bi sed salî bi paş de em ji nivre li axetiyê vedigerin. Çima bi li axetiyê vedigerin؟ يعني بسيطة واضح يعني لأن الأحزاب فشلت في تمثيل في حماية الشعب الكردي يعني بله. حقوق الشعب الكردي فهم العشيرة ذكرن أنا عشيرة برده هر عشير جي باعتبار عشير ما زنبونه فرضا نمونة ما بيجن عشيرة إكس أو عشيرة آغاکی وینا هبو به زاروکی وینا چه بونه و زاروک زاروکی نا چه بله، بونه. بله. هر عشیره پنج شش آغه وان چه بونه او جی نمال هفدود کن فعشیر بو چه بون عائلات ایراد قامش لی دست کارم نواش در بیم عائلة فلان وعائلة فلان وهذا راشتن السلاح ورتي واهنه ورتي واهنه بون مافيا عائلات چه بونه قامش لده بونه مافيا تنكار همبري همبري ريفبريان سكنن خورتي واهنه وسلاحي واهنه وتجارة بكن واقتصاد وبرا وشي كونا فام ام شلون بقريان جبار ولو بنا ام في حالة تقهقر إلى الوراء ام بمينن نفکر روکە ji rojan Kurd Sûrî zimanê xwe jî bihesibînin. Baş. Zimanê xwe bihesibînin. Mamoste Doktor Ferîd Se'dûn, me karîbû îro em hinekî îstîfadê ji te werbigirin, ji di nav fikr û ramanên te de em avceniyekê bikin tevî tenaqudat û nakokiyên hene. Mamoste Doktor Ferîd, spas dikim li ser dilfirehiya te, berfirehiya dilê te, ew mejiyê ku te dikarî van pirsan yanî bersivê wan bide, bi dilekî rehet, bi dilekî wêrekî malî ava be, tevî yekcara ez lêborînê ji te jî dixwazim, ji temaşevanan jî dixwazim, ger gotinên wisa ziwa û hişk derbazî nava ekranê yan pirsan bûne, ez careke din lêborînê dixwazim, ez spasiya te dikim, her wiha em ê gelek pêrgî hevdû bên, ji ber ku em di gotara kurdî de, di helwesta kurdî de hevbeşên û em ê hevdû bibînin. Spasiya te dikim, tevlîbûna te cihê rêz û rêzdariyê. Serçava ji te re û ji kesên beşdar re û kesên me guhdar dikirin û ê wî guhdar jî bikin. Ez spasiya we gişa dikim û rêz û hurmet ji we teva re û şeva we bimîne xweş. Her bijî, her şad û bextewer bê. Gelekî spas temaşevanên hêja îro mamoste Ferîd Se'dûn mîvanê me bû. Heya me karî me pirsên we radestî mamoste Doktor Ferîd Se'dûn kirin û bi hêviya wê yekê ne ku hûn her tim şad û bextewer bin. Ez ê anha jî stranekê ji we re deynim û em ê xatir bixwazin her bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewer bin. Ser gulê.